Ez ê dîn û har bibim. Ma ev jî jina û agir berda mala min a. Goşta xila ti car dorê nada min a. Por birişka weka kejava bê zina û bê xîreta kesek bişo jê re tina. Dina nêwê weke ferşekê epraxa û zik mazina xwarin xwe re hemî çaxa. Gora dizê wek mero merşekî rexa bêz xweşik mawa ê weke min dîtina. Gor û dinê bimê kuta nala bitihê. Mal mîratê ti car tir nabêj pit pitê. Go di pişkê wega mero nan dikutê fiş fişa wê wegayê bi xwê kêzina. Ro qerêja wekî eyarê gemarê. Firnekê wê eyl wek wan qulê kewarî. Girêza wê weka şirikê buharê 90 saliya wê hermetê ne mezin a. Ma ev jî jin e û agir berda mala min e. Êvara we bi xêr xwişk û birayên hêja. Xwedê û Tawusî Melek mala her însanekî baş tev de bike zîv û zêr û li devê deriyê wan heta bi taliya mala wan yan jî pişta mala wan tev de bike xêr û bêr. Bidê bûka malê gelek çîçikê weke zêr. Her bijî, her bijî Ronahî. Ronahî, das Licht haben wir vergessen von draußen anzulassen, ne? Vor die Tür. Machst du das? Yes? Alright. Hûn çawan baş rehet in? Kuro ma hêm venekirî û nêbê me daxil ka ya qurbana çavê we. Êşa dilê min, birxka xalê xwe, te navê xwe kiriye êşa dilê min. Xwedis te nas jî nakim. Lê çilo kêfa te ji xalê te re tê, kêfa xalê te jî ji te re tê, çavê te maç kim. Xwedê te min xê xalê xwe biriye onkil û hey onkil. Ey delala onkil Xwedê te biparêzê Rebî. Castiel, guten Abend mein Bester. Birako bahorkim te ji min re tiştik şandibû bibûre bi Xwedê ez nekem ez bixwînim. Keziya bixûna û di rexmê de rûna, Exvî dilê şaka ji êşa dipaka, Birîn vebûna ku barê keziya bixûna, bixûna. Birakê Ûsê vera te bi xêr rihê be. Bixûna û di rexmê de rûna. Bûme harûdîn ji va qîzê derûyîn Gelek xwîn şêrîn ji vî dilê safî Ji destê min çûna ku barê keziya bihûna bihûna Di rex min de rûna di rex min de rûna. Ebu hêto nêvar baş. Ji te re şivanim ey delala min. Zîwar Elwan Mihemed min ji te re ew şand birako. Yekî din hay pêşiyek û pêşiyek danî. Zîwar kamîra min ji te re şandiya zîwar. Yanî zîwara navî navî zîwara. Ê te got 20 cara te nema çi bê. Mesûd Can antworte mal. Çima birako? Nana ji teal lewma çavê te maç kim. Helbestvan Eyşan tu bi xêr hatî pîra min e hêja û delal. Abo hêton bêriya te kiriye bira ku tu nima dengê xwe ji min rişînê. Zanê çixarê bi hindik mana ez newêrim çixara jî gelkî vexwim îro. Û ji min ez herim çixara jî bînim. Ez ê meselakê jor bêjim. Ez hêvî kim hûn guhê xwe bidin vê meselê. Vêca rast bê, ne rast bê ez nizanim. Ne ser bextê min bê lê min û bihîst. Te dît berê tometîkê çixara beriya 25 sala sê salî tometîkê çixara li vê derê li Elmanya ta hingî mark bûn ta marka avêtiye û tê û li wek xertûşkê bikişanda pakêta te tê de bû tê derê xista û tê dîse deraya. Wek cerarek çûçik bû. Yekî Kurd tê Elmanya û bînê makînek li wê derê, tomatîkek çixara li wê derê û li wê çolê, li wê derê, li ser wê şarayê yekî pere berdanê û kişand û raşt çixara xwe. Erê walla Ramî te baniya gelkî jî baş bû ez mal bo gold vexwim birako. Deka ma deka tişkî halo bike ma dinyayê xerab ê. Got bavo çixare li Almanya li ser şer'a ne. Got tiştê baş ez herim ez êvarê werim ez vê mekînê yan vê tometîkê ji xwe re bidizim. Bû êvar saet yek doyê şevê sisê sibehê mêrik rabû raş bêra xwe û merê û ket binê wê otomatîkê û tap û tap û xirt û tap û xirt û tap û ew otomatîk ji erdê derê xist. Avêt ser pişta xwe berê wê da malê. Berê da malê dewriya polîsa te dît polîs li Almanya her kes anê li hemû deveran e. Dewriya polîsa bînê zilamik îtomatîkîk avêtiye ser milê xwe, ser pişta xwe. Lê sekinîn got çi ye tê çilo bike tê bi ku ve rê halo bi vê tometîkê re. Got Xwedê bira ku ez bi şev ji xew rabim û zinsankê qelûn vexwerim. Ez zinsankê qelûn vexwerim hêdî. Û ez nikarim bi şev nîvê şevê ji xew rabim û bêm çixara ji xwe re bim. Got ez ê rajim tometîkê li devê deriyê xwe deynim. Ego heyra tometîkê vegerîne dîsa cihê wê bi soza me bikin ku vê hefteyê tometîkê bînin nêzîkî mala te deynin. Mêriko şerze derket korona. Vêce kî xwazê derbas bê. Zî wer mişte re şan çênebû. Zaskia. Keko das war mein Onkel, mein Onkel. Weiß ich nicht, was du meinst, Saskia. Sorry. Kuro de hera birakê zî wer lo bişter şam derane jê vêce tu bê çê nebû heta siba. Ka vêce Xwedê mezin e ka bi me salik de du salî di dora te yê berî. Êvara û tev de bi xêr xwişk û birayên hêja hûn çawan hûn baş in hûn tev de rehet in zêvî kim hûn tev de baş bin hûn tev de rehet bin. Kazim Misahir Elî êvar baş birakê bi çavê te jî maç kim. Yekî ku bixwaze derbas bê em ê wan derbas kin. Adnan İsmail لك لسه ما شفت حدا مثلك غليط ايه وكيش غليط انت چما المحسي يا اخي دركبا tu çima li mehestê tu çima li meaşînê tu çima li berminî tu çima wextê xwe min re derbas kê sebeb çi ye? Belê xwişk û birayên hêja. Bi Xwedê mewdû birakê min tevahiya em tev demê ji xwe re bişçalin. Her yekê yekê werê ka bi me çi bêjê. Mazlûm İsmail. Ka me Mazlûm İsmail dexil kin. Dexidniye xwe ya. Êvar baş birakê mezlûm. Merhaba birayê qehreman. Tu çawa nî başî riho? Çawa? Çawa yî tu baş î? Wê tu sax bê tu çilonî? Xwedê elhamd sax bê. Û gotî em tebata dikin. Civata te gelekî xweş e. Tu camêrî çavê te maç kim. Gelek spas birakê. Wê tu sax bê. Û her bijî ji te re û her bijî ji ji va we gotî ev ştegalê te gelekî baş in. Yani gelek Kurdê me hene Yani gelek Kurdê me hene yani ji ji hêrî vê fitnê pê ve neketine. Ya pêş a pêş ma be qehreman Ezîdê fitne çiya. Birakê min Mazlum. Dengê te qut we xwe diçaş. Dengê te qut bê, dengê te qut bê. Cem te ya ne, ji cem te ya ne cem min e birako. Aa, kazan, interneta min. Bes deqekî. Mam Saîd tu bi xêr hatî Mam Saîd çawa? Wallah çima sekin ya. Mam Saîd beje bû çîço tabê ser sefhê. Bahur kim tu wî naskê. Na bi Xwedê ramîs te derbas nakim. Em ne şoxlê wasîtaya dixelnî bidiye cibilek dixan. Na. Ya bo ji min ne lazim ma. Baş e ruhê min Mazlûm. Tu çi xwazê bêjî? Cem te ye birakê. Wallah ez xwazim yani rastî wallah karebam qewîne bes. Wallah ez xwazim dişta galiya bêjim. Yani em naxwazin nû yani yê Kurda yani mişkilê wan e basî wan e lo. Tevim kir. Yani beriya fetrekî em muzaharekî li vê dê li Vienna em derketin. Saîd Tevim kir. Birakê min derketin ji bo Wa dengê min tê halo. Xwedê dengê te qat qatî çêbê. Alo. Qesûrê afo bike çavê te maş dikim. Ha. De kaka heta careke dî ku firset çêbû miştexilin. De baş e rihê şeva te bîne. Min dixwest ez şekî bigihînim. Min dixwest bes min dixwest eştegalîkî bigihînim. Te fêm kir? Ka bêje niha çêbû hebikî ka bêje. Biraya qehreman. Wala qut be birako. Qesûrê afo bike rihê min. Dilo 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 ka carekê were viro. Êvar baş dilo. Çay. Wê tu sax bê tu çawa nî birako? Walla tu baş bî em baş bira. Dengê te xweşik nayê xweşik xwe nêzîkî ew ê bike birako. Dengê tê te halê. Xwedê tê be qey tu di mixareyê de yî. Ya ew zanê telîfonê wî telîfona wî sem'a jî lazim ne bi sem'a vê deng naderkeve bes deqekî. Ê de sem'ê bike sem'ê bike. Bê mana. Bê mana. Rojava çavê te maç kim birakê Rojava. Dilo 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 ka carkê bêje min wilo. Ê qehreman. Semahê xwe bi guhê xwe ji min re bêje derd û kulo. Dilo tu bi xêr hatî dilo. Wey xêra Xwedê li te bê tu çawa yî? Çawa xwar zêd başî rehetî. Walla ez baş im tu baş bî? Şikir ji Xwedê birako baş im. Elhamdulillah bira. Xwedê em gelek mutabîn hate dikin û civatê de gelek xweş û ferhat te nas kir çawa. Weke gotî em naxwazin û eştegalî ke ez dixwazim du ştegalîya bêjim. Ez dixwazim min o ferqatî nekeve neqeba Kurdê me wade te nas kir. Yani ana hinek daxil dibin û dev tavêjne Apoçiyane ke daxil dibin dev tavêjne Mesûdiyan. Yani ez naxwazim ev tişta neqaba her kesî de hebe û em her dîsa Kurdin te nas kir çawa. Wa birakê dilo. Bêje bira. Xwedê birako ez xwazim îro Kurdistan çêbê. Got xwestina min û ya te bû û nexwestina min bû. Me hemû tişt safî bikira. Lê de ka were ji eqlê wan re bêje. Ê rast e bira xeberê te bi xwedê em dixwazin Kurdistan çêbe em dixwazin Kurdistan berî her tiştî çêbe. Belê. Erê bi xwedê bi canek daxil dibin dev tavêjne Apoçî hinek daxil bin dev tavêjne Berzaniya te nas kir çilo. Na na birakê me Yê min devavêtin devavêtina Ka bigirim. neqdî bê devavêtina neqdî bê xem nakî. Ha, Lê got ne ne xeberê bê îhtiram be. Na ewa yanî xebera yê xebera dikê yanî dîsa xebera dikê xwe yanî xebera nakê kesê xerîb xeraba xebera nakê ereba xebera dikê kurda dîsa kî kurd e dîsa ew kurd e. Çavê te maç kim. Birakê min ewa te giha ma tişkî de. Xwedê bira ser serên Ferhad ez gelek spasiya te dikim qe birayê qehreman û we dixwazim min û ev tiştê yanî ferqatî di neqaba kurda de nebe û em dîsa her hemû kes em yekin te nas kir çilo yanî çi apoçî bê û çi berzanî bê her dîsa kurd e. Ya ehlen we sehlen ser çavê min. Û spas gelek bo te û çiko te ez daxil kirim û ez spasiya te dikim. Ser çav ma tu ji Iraqê yî birako. Xwedê ez xelkê Rojava me ez xelkê Dêrikê me bes ez zanim ez çima. Ez zanim ez zanim çima tu bê te ez daxil kirim û daxil kirim û nizanim çi. Ê ne vira zanê çilo zanê çilo ez çûbime Kurdistanê ez sê sala Kurdistanê mam îca nav Dihokiya de ştegalî ma kî walî hatin. Ê baş e te jî nanê wan xwariya. Ê bi Xwedê bira ma ana ew jî nanê rast wek te gotî me nanê Kurda xwar nanê Kurdê Iraqê jî me xwar. Ê de baş e bira goşa me te bîne Ser çava bira ya te jî minî xweş. Sağ ol ser çava bira. Kurdo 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 ka te ji vir ji te re bêjim Kurdo Serhişko bê eqil û merdo Ya Abdulezîz Hisên Yûsif Qehreman be'etilek messenger li ji ma re dê tev 100,000 car ê kuro birakê min rojê 150,000 messenger ji min ew ji min tên mektûb ji min tên ser messenger. Ma ez ê ji ku re bim cewaba te bidim ruho. Felah Xwedê da tu bi xêr hatî. Ha bravo. Mam Saîd êvar baş Mam Saîd. Êvar baş. Çay başî. Tu çawa nîşerê Kurdistanê çima razaya? De bû çîço ku silavê min gelekî lê ke û got bi Xwedê ez ê razim zê teebî me. Ebû Çîçoyê Hewêrî çima zû raza? Te çi bela xwe ji Hewêriya me nakî? Xalên min in û bi Tawisî Melek Ebû Çîço bûye serokê me û xelas. Ya bo Ebû Çîço, Ebû Çîço ya bo li ser serê me. Ebû Çîço zêrek e. Ebû Çîço şêrê Kurdistanê Ebû Çîço. Got Ebû Çîço heqa biba meznê meznê fewcekî ji vî fewcê mezin te bigire destê wî te berdaya xayîna vê ca. Gotinek Ebû gotinek Ebû Çîço xweş hebû. Ê. Got ez karim qûna xwe ji bo Kurd û Kurdistan tezî kim ji min re nexema. Got bes hinek kes hene got karim qûna we hemiya tazî kirin ji ber xatira bêrîka xwe. Ev Xwedê rast e xebera xebera wî ya. Serê min te rast e. Ma ne birakê bavê hêton reqema min çim te hebû kezeb. Ê wekî di Mam Saîd. Welleh hêviya Xwedê. Ez ê reqema ya Fiber li te re heye go bila ji min re ser Fiber bû çîço vê dawî go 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 sebrayî bê te ne min hûn her do hev anî min go pêk werin min negot wisa bû. Xwedê birako, Xwedê min ji berê te zanîbû bû çîço ecmekî. Ji berê de ecmekî. Agoz agoz eş heme êzîdiya hekem ji xeyrî qehreman kî. Şeref e bû çîço bi xîret e. Lê gava vê ta gava da xwe kirin ecmekî. Ne rast a got. Kêfa wî ya ji min re. Ebû Çîço Ebû Çîço 70 milyon Ereb sekinandiye. Kî dikarê wek wî? Wê roja min besata hesa min bi te re ştexilî û te ştexilî û ser tişkî din ez ştexilî min dî got ka pêjna qehreman e ma tê qehreman wî min ta. Şeref bi şeref bi namûs îro îro pênc cara Ebû Çîço ji min lê daye tim dibêje ka qehreman. Silav û rêz birakê Têlî. Sigeya bo gelek silav min lêke şev di min çiqa xwest got bikevê besê min kir Xwedê Xwedê nebû 15 deqîq dîsa telefona min kir min got no te çi ji ez ê razim. Go go şeref sebra go sebra min te te tê go bes bêje qehreman bila behsê viyê de bike. Kujanî. Navê wî çi bû? Go mezinê go Mirka Brahîm Xelîl navê wî jî daye min go gelek pere wan dizê go silavê min qareman ka go wî mala Zaxo xera kiriya. Ê birakê min welev karê halo eskerî şixulê Ebû Çîço ne. Ê go ez bêjim go bêje gund mirovê min û nizanim çi go bila qareman behsê bike. Ê de hima ew çilo bê rasta go gotina Ebû Çîço bê xaîn bê ez vê êvarê Ebû Çîço berdim ser diya wî heşa îçe mora heşa îçe mêra û temaşevana. Dê Ebû Çîço Ebû Çîço Ebû Çîço zêreke bi şeref yekem vîdeo Ebû Çîço çêkirî ser xatira Êzidiya çêkir. Goro Ebû Çîço camêr însankî bi xîret e. Xwedê Ebû Çîço xebera ji yekî re bidî, Ebû Çîço gotina ji yekî re bêje hema ku talî bê ser ya talî Ebû Çîço qebûl nake ser xîretê lo. Zanî çî xweş bû wexta rojekê ez bate bûm û telefona min kirî gova qareman ba min e. Tu bîra min tê. Wexta min got Ebû Çîço tu nema behsa min kê. Ê got na tu aqil girtiye ma ez ê çi bêjim te. Erê. Ez hingî ez hingî ji berê xerabtir bûm lo. Erê Xwedê Xwedê birako kêfa min ji Ebû Çîço re tê. Tê silavê min lêkê û bê Ebû Çîço heger tu hatî Elmanya. Tu newê cem qehreman met'emê û em li ser wê sopa met'emê em goşt tişte re çê nekin û ez mazet dikim ji Ebû Çîço re nedînim û ez Ebû Çîço ez nehêlim ku Ebû Çîço per pê ve çê bibin ber hingî bê qehreman tu ne xwedî soz û qerarê xwe yî. Xwedê Ebû Çîço tu zanî çima Ebû Çîço însankî bi xîret e ser Kurda qebûl nake. Erê. Ser Êzidiya qebûl nake tehde lê bê kirin. Doh got Xwedê li ser tu kesî li ser tu kesî qebûl nake. Doh vîdeok çêkiribû digot gelî Êzidiya ew ê xiyanet li we kirî hûn careke din dengê xwe bidene wî eyb e heta wan kesê xiyanet li Şingalê nekirî nebine mehkemê dengê xwe nedin kesî. Erê. Te go gotibû min go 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 qehreman bû qehreman hiş go ez ji ez ji dûv çi vegerim heta min rastiya wan nas kir. Go go hişt ez ji dîn û diyanet derkevim. Go qehreman hişt ez ez rastiya rastiya dînê Ehmed û Mihemed û Casim nas bikim. Ê bêje tu dikarî vê tiştî bêjî ez nikarim bêjim birayê qehreman. Te dest pê kirî. Te dest pê kiriye gelek birayê qehreman. Rastî gelek Kurdê yanî hinek însanê baş jî hene cemaetê me bisilman in ji gelek gelekî karin xizmeta a Êzidiya kirine bi taybetî bêjin xelkê Ew cemaet ew cemaet Kurd in birayê me ne ne misilman in birakê me. Bira ku bêje em vî tiştî nikarim ez bêjim wek Kur bes Na wek hûn jî ew misilman. şixulê te û mişkila te ye bi Xwedê mêrkê misilman got ser navê Îslamê yek jî alîkariyê bi ti kesî re nake. Lê birayê min î Kurd, xwîşkê min î Kurd, bav û dayikê me î Kurd bi kurdatî, bi kurdperwerî, bi hestekî Kurdistanî birakê min alîkarî dan. Birayê xwe û bav û kalê xwe tişkî adî û tişkî normal e birakê min ê me rihê me û canê me fîdaya ji bona Kurd û Kurdistan. Ebû Cîço tiştekî wî î xweş îro ji min got di sê roj got îro çûbûm got min te dî gune feqîro çi cila û tişta wan ji markêta tînin Hinek dibêjin abi Ebû Çîço me re xeber o kanî Ebû Çîço gelî bira. Bisekine deqîqekê na na ka Ebû Çîço lê debêj te dî te li ser ew kelef na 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 ew yekî din ye ew navê her duka wek hev e bes paşnavê wan guhertiye na. Navê Ebû Çîço ne Xelef Arselan e. Hê? Kalaf Arselan. Navê ne Xelef. Feqîro Feqîro zayta wî girtine 15 roja venabê got bêje qahreman bil ez xwazim di zayta qahreman de bikevime layfê xwe de. Bi Xwedê birako Ebû Çîço kengî bixwaze ya ehlen we sehlen ser serê min û ser çavê min. Got piştî got got heyran got qahreman got qahreman got Ebû Çîço heyran nema tu xebera ji min re dî. Got min vê dawiyê got tu heddê xwe sekinî. Got te aqil girtiye. Got te aqil girtiye tu heddê xwe sekiniye. Ya axî Ebû Çîço hurra. Ebû Çîço hurra bi Xwedê zey nakim. Piştî Ebû Çîço xîreta xwe rastî da xwe kirin. Serê min û te got Ebû Çîço çi bêje ez demeş Ebû Çîço az bim. Şeref û namûs Ebû Çîço duh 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 telefona min kir pêr giriya. Min got xêr e. Go kurma go kuramikî min hebû go li min go xêre tu digiriye bû çiço go kuramikî min hebû go go du birayê wî şehîd bûn û go wî nexweş bû go perê nexweşiya wî nebê bû Ewropa wan û go kesî alîkariya wî nekir û go emrê Xwedê kir. Bêje bû çiço bê bê çi were ser milê me musteedin em her yekê em pera bikin ser hev û em ji we re bişînin. Sax bî qareman ez ez paşê telefona wî kim xwedê min karê xwe kir min got serim xwe bişom û te te kamîre lê de Bere bû çîço bere bû çîço reqema konto bişînê em jî her yekê li gora alîkariya xwe em ê bişînin ser kontoya bû çîço û bû çîço me ji wan re bişînê. Semyan İsmail wa ew edêş tik dib. Ê bela xwe jê veke lo Semyan İsmail wekî min derewa kir tu cem çike tu cem derwîna çikê ya Semyan. Ehmed el Iraqî jî. Ê dê baş e birakê min silava bike şêva û bimînê xweş. De baş e birakê bi çavê te maç dikim. Silav û rêz ji bona te. Semyan guneha Bûçîço were. Ez ê bikim wa Bûçîço bersiva te bidê ha. Ev Semyan İsmail dibêje emilet halek Allah و Ebu Çîço meyid elîk. Ebu Çîço wala ne meyid elîk em tikdib. Qehreman zanî çend biraderê me û çend telefona me dike. Hew çendê xeber û tişto û carekê hinek însana ew kiribû bibête dijminê Êzidiya me wisa kir îro roj bûye dostê Êzidiya û biratiyê dixwazê. Saeta bû Çîço xweş. Û bûye Êzidî jî bûye na Êzidî ye birakê me hewêrî ye. Em Ebû Çîço qebûl dikin ser çavê xwe. Sa ê a vêca vêke dibêje dibêje te xwe wisa kiriye Ebû Çîço dibê te birayê te. Ama qareman zanî çend kêfa Ebû Çîço ji me re tê kê tu ew pêk anî. Xwedê kê tu ew pêk anî. Xwedê meselê nabêjim. Bela xwe veke. Yaxî xwedê nabêjim. No te go te go dîkê min xenzîro bû û dîkê min Ebû Çîço bû tim. Dîkê min karî dîkê te li beramber Yaxî xwe bêje. Na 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 bela xwe vê tiştî veke xwedê xenzîro jî xenzîro beraza ma ne beraza. Ma te bêje bela xwe veke. Silav û rêz ji bona te Mam Seîd û şeva te. İnsanê xeber jî da xeberê wî we gotina wî van ê silav jî sanî rêz û silavê me ji me hemiye rê xeber jî da em hêvî dikin carek din xebera neda silavê me ji Duhokê û Zaxo û Silêmaniyê û heta Georgia û Ermeniya û her çar parçeyê Kurdistanê û ji Êzidiya û Êzidxanê hemiye re. Silav û rêz Mam Seîd. Şeva we tev de baş, birakê Baran tu jî bi xêr hatî ser çavên me hatî. Çavê we maç kim xwişk û birayên hêja. Ka Ehmed, Mihemed, Mehmûd, Mihemed, bawer kim navî wilo bû. Bira ko şevî di min xwest bi te re bişenim çênebû. Ez hêvî kim te dîsa binivîsê. Min navê te dît, Kerdox. Birakê Kerdox tu jî bi xêr hatî û min tev de bi xêr hatin. Ser çavê me hatin ev qasê ku nû hatîn. Qadir Xanik, Ez ê te biqeleyînim ji sefhê ji ber ku tu zimanê xwe dirêj kî. Ehmed, Mihemed, Mehemûd, Mihemed birakê min. Te ez vî derbas kim. Ehmed, Mehmûd, Mihem Ehmed, Mihemed, Mehmûd, Mihemed bawer kim lo bû navî. Birakê Ehmed min kamera dîsa ji te rişand. Ser çavê min birakê Baran çavê te maç kim rihê min. Mahir çavê te maç kim gelek spas. Abdulkerîm tu bi xêr hatî Abdulkerîm. Çênebû birakê Ehmed. Mihemed Rojava çavê te maç kim rihê min. Ahmed El Iraqî Çetîna Girman. Çawa nî Çetîn? Çetîn Vîgayt min dît. Alles klar Çetîn? Ji vî birakê min jê re naçe sûretê gîvara li ser e jê re nayê. Orbîda jê re neçû. Egîd Efrîn. Baş e birakê Ehmed piştir messenger ji min re binivîse. Pîrxêro ez taliya şevê bes ez vala bim. Behrem Sensar ser çavên birakê min. Her bijî te ji re birakê Zinar. Kaya û yekî go yekî go hema hebikî. Mala Alan kanî Mala Alan. Mala Alan mewcûd bê bir bişerlê hewar dahokî. Hewar dahokî tu bi xêr hatî rihê min tu çawa nî baş î? Seydayê Alan hek tu dengê min kêk heta were kêlîkê min ji xwe re biştexlin Seyda. Seydayê Alan sêvîkim got te hazir bê tu binivîsê. Em kêlîkê ji xwe re bikevin sohbetê biştexlin. Çavê te maçkim Xêro. Xêro Mîrza. Malik Seîd. Qasim Gabarî var. Malik êvar baş. Êvar baş birayê qehreman tu çawa yî? Wê tu saxbî birako tu çawa yî? Ser serê birayê qehreman çi halê te yî? Xwedê baş im. Halê te çi yî? Welleh baş sax welleh. Mala Xwedê ava. Sax be. Kerem ke. Birayê qehreman îro çi rot besê te ve nake de ji mesela Efrîn me Efrînê wan nema xuya dike. Birakim şevê di 4 saeta di besê de bû. Xwedê birayê qehreman wek dibêje em te nabînin ti carî. Te dît em timî em te temaşe dikin. Tu camêrî birakê ma çawa bikim. Wek mesela şêx gotî ne zembê min e. Berê wala be rastî wala. Arê. Ew birayê qehreman guh ne tişek ma şêxa. Ne hemî şêx. Em jî wek dibêjin em jî misliman in bes bi nav e. Wey ne ser pêrê. Arê. Bi nav e. Îja misliman hene heş hazira bênamûs in. Ez ez bêjim ez naxwazim. Xwedê bêjim hew. Misliman vî wextî di mislimatî nemayî. Na birakim. Bela xwe bikim lê tiştek bigot ez naxwazim. Birakê Malik. Xwedê Tu ji ku dera Rojavayî birakê min? Xwedê ez ji bajarê Amûdê me. Wallah bizanî bû ev serî serê Amûdiyayê. Erê erê la şoxlê bîlyayê bizanî bû. Ya qala bîlya nek aka bîlya yaxî bîlya bide alîkî. Bîlya bide tarafî. Çavê te maç kir. Tu çi xwazî ji me re bêje balek. Erê min got mesela dîn ma dîn. Tu zanî Amûdî, tu zanî Amûdî ne ji zû ve Misliman bûne. Ya Mislimantiya çê. Tarîxa Amûdiya, tarîxa Amûdiya belkî 100 sal jî nebûbe Misliman bûbin. Tu di babê Amûdiya sê babê wan bêje belkî babê çara Êzîdî derkeve. Ew xwe tek tek rast rastiyê de bi Xwedê em xwe Kurd Êzîdî tên. Erê. Xwe rast rastî Êzîdî Kurd tên. Birakê Malik tu nimêj yekê? Na wala elhamdulillah. Em em derewa bikim Xwedê nizan bêşkim. Ez derewa bikim. Na birakê em heşa îsa. Xwedê elhamdulillah mêj dikim wek dibê ne rojî digire. Me ne lazim. Çima birakê me horiya ne horiya ne. Bira horî ji xwedî horî arebe. Bira wek dibêje xwedî şaşik arebe. Tu li Almanyayê ne wilo? Erê bi xwedê ez hatim Almanya bi xwedê. De baş e tu bi Rabbê xwe ke horiya Almanya ji horiya wê dinyayê ne xweşiktir. Berê wallah xweştir e. Wallah ê Almanya ji wê ne xweştir e. Newro bêje. Ya bi ber horiya xwe vê dinyayê bidin me û ê wê dinyayê me ji wan re bê. Berê wallah ew jî rast e. Ê berê 70 horiya min ji wan re bê li wê dinyayê vê dinyayê ji min re bê. Ya berê ê vî dej min re bê ê vî dinyayê ê wê dinyayê ê wê dinyayê ez naxwazim. Ya bavê behsa horiya kin. Helbetê sê çar jinkê wan hene. Ber jinkê ji wan jinka bidin birakê min malik li vê dinyayê. Û ber horiyê wê dinyayê ê min jî ji wan re û ê malik ji wan re. Ez ê xwe her ez her kişî dima. Her 13 heba 40 heb 13 heb 40 heb bira kiş wan re bin. Biroz mala wê derê jî dim wan tevlî miftî. Bi Xwedê ez te miftî ez te xanî jî bidim wan ê min. Erê bi Xwedê bira. Bi Xwedê caran din wek bi me filmek me tabiat ê şixulê Mislimatiyê bû. Kevin bû. Kevin îro çi ro mutabiîn e. Ku ya ew ji Misliman e. Ew 40 jinî wî niya û ya min got çî be ev ji qanûnê ji derxistî biya. Ji dînê Mislimatiyê ji derxistiyê ye. Dibêje yekî Misliman 40 jinî wî hebe. 40 jin. Çel. Ê birako em xort in em nikarin heşe di jina têr bikin. Em ê çilo di 40 jinî têr bikin. 40 jinî. Xwedê û dibêje sêdema sêda wan qede Sofiya re. Şiwar qede. Ê Xwedê birakê min rastî be ji mala alan a be hazir ez xwazim ji mala alan jî mamosta re bêjim. Bi rastî nexwazim dilê ti kesî bêrim lê divê em rast bin em hevra lo. Rastî bi şexmero. Te fêm kir. Xwedê te heta sibe li hêviya Xwedê bê Xwedê ji ezmana nayê bi Xwedê vê çixarê jî nadê te. Na wallah nadê. Te fêm kir. Xwedê heta sibe tu li hêviya milyaketa û pêxembera bî. Xwedê ew qatik jî nan nadin te û nadin zarokê te. Te fêm kir? Xwedê heq bira. Û Xwedê bi ti kesî re neşexliya û Xwedê tiştekî ji ti kesî re negotiye. Gotiye va min tu dayî veje kêrî xwe were. Te fêm kir? Tu kêrî xwe hatî, kêrhatina te jî çi ye? Tu bi rûmet bê li vê dinyayê. Tu xwedî ax bê, tu xwedî welat bê. Tu zarokê te ne birçî bin, mala te ne birçî bê. Te fêm kir? Ava rûmeta te û kerameta te li vê dinyayê. Lê bi Xwedê tu nebê Xwedê li wê dinyayê jî biaşî ez gelek cara bêjim ez bê ku Kurd herin wê dinyayê Xwedê bê ka te tu ji kujan welatî tu ji kujan qewmî ew kuretil erdiya mezin ew zira kuriye min daye te ka ku der li ser navê te ya ê bênine ê wekî navê te li vê dê nebû mana wê li vê dinyayê jî navê te te fêm kir. Çavê te maç dikim ser mezinê min û serê te ji wekê min mezin ha. Erê bi Xwedê. Serê me her serê me her do kakê. Serê Kurda hemiya mezin e. Eşkê. Baş. Wilo ne birakê min çavê te maç dikim. Serê birakê heman serê birakê heman. Oxir bê rehim Xwedê. Birakê min. Mala Alan kuja rol behs kin birakê min? Mala Alan. Kuro ne ew ê bi reha û xortikê ku derkeve navî Mala Alan a. Mala Alan إذا أنت موجود خلينا نحكي مع بعض. Em ê qise bikin ji xwe re Mala Alan. Seyda. Seyda kêfa min gelkî şertê. Zanê çima Seyda? Bi rastî, ji ber ku tu heqîqet diştexilê, tu rastî diştexilê. Seydayê Alan ez hêvî kim ku tu bi min re bikevê besê çend pirsê me hene bi hurmet, bi biratî, bi başî, bi qencî ez ê bi te re ez û tu me bi hev re biştexilin û em ê bi hev re bidin û bistînin. Ez hêvî kim ku tu derbas bê sefhê. Kawîs axa tu bi xêr hatî rihê min. Seydayê Alan binivîse ya bi soranî nizan bêjim ka bi soranî çi bêjim wek bê binivîse gelî bira jê re bêjin. Bahur kim tu kurbancî zanê Seyda. Hamûda bavê Mihemed. Qasim El Gabarî xwazê derbas be mala Seyda Qasim. Mala Qasim Gabarî. Êvar baş Seyda Qasim. Ser çavên tu çawan î? Tu çawan î Seyda? Îdara te û cemaetê hema bi xêr. Ya te jî bi xêr. Ew te porê xwe çilo qusandiye îro wî komî serê xwe bike lo. Ez yekî ji Sûrî wiha li min kir û ev şoxlê we Sûriya ye. Ê bi Xwedê bira xwe kêrî xwe were. Qehreman pirsyareke me heye kelekit bisulman jî lî dinêrin. Ez ê vê pirsyarê ji te kim carê çaxa te ji birim. Dibîjim herekêş hemû dibîje çêl horî li hîvya min e. Qey meqûl e horiyên nêr nînin li hîvya jinê diwan? Horiye çilo? Nuhaka jinek çû bihuştê guna. Yani horiyên nêr nînin yani vê halê jina Estağfurullah, estağfurullah birakê min te xwe kifiran û eva tiştê hal û car diva tiştê fahş nebêja û car tu dibêje zê dilê te bêrim te pêl xebera Allah kir. Ya Allah ya batîx. Ez dibîjim Niqaş niqaş vî tiştî re nabê. Me pirsyara kiriye yanî qehreman ha heqîqet Pirsyar pirsyar şuxlê Allah neştexla. Ev şuxlê Allah ne şuxlê te ya. Me qez xanj bijma Allah ez ê Allah ve fecrim. Yani niha te dîtiye hemû dibîjin dibîjin hevçend horî li hîviya me ne yani meqûl e ema horî ê mê bi tenê çêna min yek. Qasim Qasim Birakê min, tu însankî êzîdî ne ji heqê te ye. Tu vê pirsê bike ne ji heqê te ye tu bişexlî. Ez însankî kurd im, ez wek kurd dikarim bipirsim. Lê tu însankî êzîdî ne ji heqê te ye. Bira mane tu kurdekî êzidî. Birakê min, ez kurdekî êzîdî bim, ez kurdekî yehûdî bim serê te pê naêşî. Ne ji heqê te ye tu vê ne ji heqê te ye tu vê pirsê bikî. Ez ê bijim, ez mesultiya xwe dibijim. Fêm kir? Belê birakê min ser çavê min. Ne niha nihayê bibe fitna birakê Qasim. Disa carê bes bes 5 deqa rê bide min. 5 deqa rê bide min ez ê ez ê tamam kim. Qesdê min meselen min dîn hom pirsî ji yekî ji kê jî kiriba. Wextê meselen bîjne zilamekî kelo ez î bisilman bim bîjne min Qasim çar horî li hîviya teyna. Êzên ew her horiyê dimê. Yani ma bes ê dimê bi tinê çêd bin yani ji çi çêd bin ê dimê bi tinê. Û ya dî jî heke pîrekek çû ew pîrek lazim ew jî tiştekî bihesilînê lazim horiyê nêr jî heyne. Em ê wê jî bidin te li wê dinyayê. Paya xwe tu nade min. Ma beriya min jî ji te re bê. Na wela. Bahra min jî beş te re bê birako. Qehremanê Zidiyê Efrînê û ew Kurd jî yanî yê li wê derê çilo bû ji wan çi mesele çêbû ixbarek nîne zanim. Xwedê halê halê Kurdan nexweş e birakê min. Û zên vir de wir de ev munezemat dewletê de Ewropî vir de wî de yek ji tiştekî nabêje. Ma te xwelî serê me kiro. Munezematê dewlî Şengal çû serûgonî hevdibû munezematê dewlî ranebûn Koban çû xera bû serûgonî hevdibû neştexlîn Kerkûk çû ti kes neştexlî Efrîn çû ti kes neştexlî ma yê çi biştexlin heta Kurd ev Kurd in birako bêtifaq in. Û heta Kurd Lû Ehmed û Mihemed û Casim in îşê Kurda zor e birak. Ê pa tewr ke niha got banê tê mesela hûn ê bine dewlet û terka van tişta bidin tu bi herikî terk davana. Ê? Got banê wekine dewlet û terka van tişta bidin hûn weke miletekî Kurd yanî ne illa dîn û ew tîdadê. Xwedê birako dewra xwe gelkî meşînê. Te fêm kir. Dewr dewra dîn dewra dîn di nav Kurda de gelkî meşî ji ber ku Kurd bêtir bi dîn tên xapandin. Tî bînê li wexta li Efrînê çiqa Kurdê ku bi navê Îslamê rakirine û kirine dijmin û gelka yanî heta ku yekî telefon da min sond xwar got gundê me da Çend xor çûn eskeriyê, got dahol û zirna çûn pêşiyan, got çûne şerê êyarê şerê kafir û gawira bikî. Te fêm kir? Yanî bira ku dewra dîn di nav Kurda de gelkî meşê. Ê bes dizanî. Û dijmin jî, dijmin jî tim û daîm bi aqilê Kurda lîzê di rêya dîn de. Te fêm kir? Baweriya te bike niha em niha li vî tayê te şexs meselen peyva me bi tenê ne ji qebeliyekî êzidî dipeyivin ya wiha xwe bi tenê metilînin. Eger niha got bana min te vê meselen dîn hemû ew bibê yan jî meselen heqê xwe bibin bê dîn navê Xwedê min ê got bila dewleteke me hebe carê mueziz mukerrem weke evda û beşera bieyşin û bila dîn kêrî xwe bê. Ez ez dîna wikim dîn mana wê neyqewiya. Beşer qewî dike û sist dike. Xwedê birakê min tu werê heqîqetê serê 80% Kurd ê bi navê Îslamê Kurdistana xwe misilmantiya xwe nadin bi Kurdistana xwe bira. Êpa ne ê di Rojava ala esas ne ne mutedeyîn û ew bûn hal wan jî ew bûn. Ê roja ê Rojava bira ku ê Rojava nêvî bi nêvîna. Wa wan jî dehêne. Bira ku nêvî bi nêvîna. Nêvî bi nêvîna rastî ji te re bêjim. Qewisa dor 50 salî dî wê nû bira eşterî not şêva bimînê xweş û me hemû kir kiriya wan bike vê cezê xweş nêv dima alî hemû xebera wan din û zê xwe dima alî hûn û qehreman pê ve şoxlê min jî ne qehreman lê zîdî ye. Erê tê min û xelkê berdê hebû tê vêce derkevê newlo. Ê ne fe'lê te fe'lê te mencûs in zanê bes tê rabê fe'la bikê. Na na Baş e. Kel te qewimî birayê te me gomedê. Çavê te maç kim birako te eyb kir. Merhaba ser. Baş e birakê moxir be. Bira no me hebikî henek ji xwe re kirin ti kes tişkî nebe ber dilê xwe. Yek niha newê serê min li bin guhê hev nexê û nebe qehreman. Kuro mala mewcûd mala mewcûd ber mala biştaxlê deka ber derkevê Mihemed Seîd Dêrik êvar baş birako. Êvar baş birayê. Tu çawa nî? Ser çavê tu baş î? Ê ka birako sûretê xwe derê xe rihê ma çima tu xwe veşêrê. Birayê baba sûretê min e wellah wellah şahin tê de nemaye du tê de maye. Tu ji roj tu ji rojava ye ma şahin û sûret çi elaqê te şahinê û sûret heye birako. Şahin tê de nemaye du du tê de maye du ez jê derxînî tefê. Ê erê kerem ka ma tu nikarê berê kamêrê jê bidî xwe lê xem nakê biştexla. Tamam birayê qehreman hat Kanî mala Alan. Seydayê Alan kanî heyra min navê Seyda nedîtiya. Seyda kamêrê ji min re bişîne navê çi ye tê de ne Seyda ne mala Alan e. Ez navê nabînim. Seyda hek te sefha me ecab nekiribe ez hêvî kim te ecab bike Seyda. Kerem ke birakê me. Birayê qehreman hat tu tu ji Rojavayê tu tiştexilî tu behsa dîn dikî em hemî ji zan tu misilman bî Em hemî jî zan misilman bî û tu ji misilmanî derketî. Erê. Tu tu dibîjî vay êzîdî çê tu dibîjî va çê yanî tu behsa dîn ma dîn tu ji va re çi dikî behsa dînê çi dikî tu behsa tu zanî ciya te babê te misilman in. Ê tu ji ku zanî? Ez zanim ez zanim ciya te babê te misilman in. Tu min Ciya min nas û bavê kî? min misilman in. Ciya Tu min nas kî? her kes misilman e. Tu nîka hatî behsa dîn dikî tu zanî Çima Rojava hemî misilman e. Ê de baş e baş e. Rojava hem misilman e. Te hatî dîfaa îslamê bike yanî. Ez nehatime dîfaa ez te divê zê xebera kum îslamê bes tişta ne baş ne baş e te ji xwe re Ê tu çima te ji xwe az re bê tu çima tu çima az bê wexta ku heqîqeta dînê îslamê bê gotin. Ez ez aciz nabim ez aciz nabim Êzîdî Belê, va tu xwe Êzîdî az rojkî bike, negotiye Êzîdî rojkî Birakê. negotiye em Kurd in na xwe nagirin bêjin em Kurd in. Belê bisekine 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 bila xwe ji Êzîdiya veke tu Were cem me were cem cem xelkê Rojava bêjî behsa Tu dîn bike bira em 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 ê qane bin em ê jê derkevin. Bes neçe neçe ji min re nebêje yekî yekî berî berî 5 5 6 sala nêv Ereba de bî nezanî Kurd çi ye. Em em tarîxa wan nas dikin. Çi çi ka çi zanin ji benî Şerfedîn çi Tarîxa zanin. kê nas kê tu tarîxa kê nas kî. Em tarîxa Êzîdiya nas dikin em zanin ki Tarîxa ji kê hatine. Êzîdiya Êzîdî eslê te ne û Êzîdî taca serê te ne yanî tu xwazî Êzîdiya bikî xayîn û Na tu na na ez ez misilman Êzîdiya bûyî nakim tu xayîn. misilman bûyî tu çûyî ser dînê Mihemed tu xwazî xwe bikî kurdperwer kî welatparêz. Bre ez na ez nahatime Wekî şerî rast e ez tu nahatime Kurdî şerî bisekine bisekine bisekine. Hek rast e tu Kurdî û rast e Kurdîtî damarê te de heye îbadetê ji dînê ereba re neke ji pêxemberê ereba re neke ji kitaba ereba re neke ji ayet û Kî kî kiriye ka bes bicem kî ka kî ashabê îbadet ereba re neke. kî ji ware kiriye ka kî ji ware kiriye ka Tamam bes bicem. dînê İslamê dînê İslamê ne ereba ye. Erê dînê İslamê ereba xem nake tu zanî em Ê nêv wa de bîn em nêv wa de bîn em ne nêv wa de bîn. Ê tu nêv wan de bî ê û piştre Dewlet dewleta me hebî dînê me Dewlet- dînê me hebî. dewleta te niha jî nebî. Tamam bre qelam ez nahatime şerê te bikim ez ê tiştekî Ne tenê mesela bêjim. şer ne mesela şer. Çi elaqê te ji Êziyanî dilê te li Êzidiya rehet nebûye ferman û Na qetl û na kuştin. wallah Dînê İslamê wallah ser Êzidiya de hatiye te hatî ji min re tu bê Êzidî. Ez ê ji te re bi milyona misilmana bînim bi navê Kurd ku şerê Kurdistanê dikin. Ez ê ji te re milyona Kurd bînim bi navê İslamê li dijî şoreşê Kurdî derkevin. Ji te re bi milyona Kurda bînim ku dane pêşiya dijmin û serê Kurda jêkirina. Tu Na çima na wan bre tişta nabêjî? ez nahatime vê tiştê bibêjim. Tu tu me nas dikî tu me hemiya nas dikî em mêş dikin nû. Em Ê? Kur'anê dixwînin nû. Tamam. Tamam. Ez ez tu çima hatî dîfaa wan kir? Tu çima hatî dîfaa wan kir? Tu ji gotina xortkî Êzîdî pirsek xwe kir. Tu çima ji Erê birayê ez şer ez te re bêjim. Ez mare tu nalê ji te re bêjim. Berê 5 sala. Ê. Berê ehdasa, berê ehdasê Sûrî. Erê, berê ehdasa. Tamam. Êzîdî nêv kî de bîn? Ji kî re dengê xwe didan, dengê xwe didan kî? Ya berê Êzîdî dengê xwe bidin, Xwedê bikin dengê xwe bidin. Wellahî Êzîdî niza, wellahî Êzîdî niza Abdullah Ocalan kî ye? Ê de baş e, baş e, de baş e, baş e. Êzîdî niza Birê me rast, birê rast. Tij kujan, tij kujan, tij kujan Êzîdî ya ji te bilê. Ez behsa Êzîdî Şingalê dikim. De baş e, de baş e ez ê ji te re bêjim. Ew ê got digotin heda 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 na Kurd û Ereb bira ne û Êzîdiyê Şingalê bûn yan misilmanên Kurdê Iraqê bûn. Birê min min ez nehatime vê ez nehatime vê ez Na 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 cewaba min bide xwe ned viyalî wiyalî xwe ned viyalî wiyalî cewaba min bide kî bûn. E tamam tamam ez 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 Ew ê got digotin ew ê got digotin zêra zêra Saddam zêra serokê me zêra ew kî bûn ew Êzîdî bûn yan misilman bûn. Tamam birê qenem ez nahatime ji te re vê bêjim em bî. Wexta gotim derziya çavê xelkê ştexilî bi singê çavê xwe jî de biştexile birakê bi. Tamam tamam erê tu tu niha di tarîxa xwe dizanî tu zanî tu zanî me me Sûrî çi dikir. Yaw behsa yaw wexta got halo tu bê Sûrî me çi kir û me çi nekir niha tu li ser Êzîdiya Iraqê ştexilê newlo. Ez ez behsa wa dikim ez behsa jî Şingaliya dikim heyata xwe de. Behsa Şingal tamam Şingaliya Şingaliya nego heda heda ne Kurd û Ereb birana. Şingaliya nego zêra zêra Sedam zêra serokê me zêra. Şingaliya serê pêşmerga jê nekir. Lê Kurdê Misilman bi navê Îslamê li Iraqê ê wek maleşivan serê pêşmerga jî jê kirin û bi seda jî wek wî derketin û Kurdê misilman li Iraqê ê ku rabûn dîfaa dînê Îslamê kirin ku dîfaa Sedam kirin Be'sî bûn ji hidûdê Îranê bigire heta bigihê hidûdê Tirkî bi hezara Be'sî bûn bi Sedam re Sedam em tarîxê zanin birakê delal gelek îsbat dikevin. Ew ê got, ew ê got Îd Mîlada, ew ê got Îd Mîlada Saddam a pîroz dikirin û diketin govenda û stran li ser Îd Mîlada Saddam a dikirin a got Îd Mîlada Reîs, Reîsê me Saddam Hisên a. Ew ne Wallah, wallah niha jî yekî, niha jî, niha jî Êzîdî Saddam nadin bi hezar Kurdî. Niha, Baş e, baş e, ez ê, ez ê, ez ê tişkî ji te bipirsim. Ê, dibêje bira. Saddam çiqas çend sala serokê Iraqê bû? Eleqê min serokê Iraq eve Beşar jî eve mala mala Avn jî eve çi çiqas e? Ez ê pirsikê ez ê bêm ser meselê ez ê bêm ser meselê çend sala serokê Iraqê bû Saddam? Çend sala 20 sala çend sala nizanim. Na na 33 sala serokê Iraqê bû Saddam. Tamam. Te fêm kir. Baş e. Te rojkî di wan 33 salê ku Saddam serokê Iraqê bû. Te hez kir ku fermanek bi serê Êzîdiya dihat? Na, Bes pirsa, bes, bes cewaba min bida. Bes cewaba Na, min. na. Xwe nediya li Na. Te rojkî hez kir ku jinik Êzîdî yan keçik Êzîdî destdirêjayî lê hat kirin? Na, taban na. Ê baş e. Piştî ku Eqlîmê Kurdistanê bi zêdeyî 20 sala ku Eqlîmê Kurdistanê hatiye avakirin, qetlîamek hat kirin û fermanek hat kirin û bi hezara keçê Êzîdiya li şara hatin firotin û bi seda jî keçê Êzîdiya ji malê wan hatin derxistin, nanê Êzîdiya hat heramkirin, ava Êzîdiya hat heramkirin, şeref û namûsa Êzîdiya hat helalkirin û Tamam, heta niha jî, tamam, ji ber çi? heta niha jî, heta niha Ji ber jî çi? Bes bicem ji ber çi? Ji ber çi wil Zax û Duhokê nehat? Bisekine, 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 nebên zam çi xwe virde wirde ne. Heta niha jî destkuja Êzîdiya heram e di nava Kurdê exlebiya, ez nabê di nava Hemiçka de, di nava exlebiya Kurdê Başûr de. Tamam ji ber çi wel Duhok û Zaxo nehat? Çiku ku em Kurd in, çiku ku em Kurd in ne? Çilo min ji te fêm nekir te got çima Zaxo û Duhokê? Çire wel Zaxo û Duhokê nayê? Çilo nayê? Ev şer û ev Daîş û ev avadî na tiştek jê nehat. Ê yanî mesela wê çi ye? Mesela wê çi ye? Mesela wê roja roj de Êzîdî dibêje em Êzîdî ne. Nabêje em jî em jî Êzîdî em Êzîdî Tu Kurd çima in. azî tu çima azî Êzîdatî ji Kurdatî kevintir Birayê e. min birayê min Tu birayê min qehrema birayê delal xwe Êzîdatî virda dîn e wirda neda dîn xwe dîn meaş dîn e. Eva ev halo Ev hal wexta ku tu neçûwa misilman nebûwa, tu neçûwa ser dînê Mihemed, niha te ev tişt jî nagot. Berê bav û kalê te jî êzîdî bûn. Kalkê te jî Êzîdî bû, bapîrê te jî Êzîdî bûn, ejdadê te jî Êzîdî bûn, koka te jî Êzîdî bûn. Mana ku tu niha hatî ji navê Êzîdatî acizî, mana wê çi ye? Birê em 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 hemî hişte dikir rastî bişte. Hala rastî Êzîdatî Rihê me ez rastî ji te ştexlim niha ez ê ji te pirsim. Dîn e dîn. Ya bela xwe jî veke kan haj bela xwe Birê qerema rastî bişte xele xene alem ji te fêm bike. Êzîdî dîn e bo dîn e dîn. Em çawa misilman ew jî dîn e. Migo migo Mihemed Mihemed Mihemed. Bêje. Esasen got tu Kurd bê birakê min. Ez navê xwe nakim Mihemed. Rehmet bavê te tê navê Mihemed Ez zanim tu vê tiştê bêjî min. Ez navê xwe naxêrîm çiku bavê min û ciya min min kirine û ez gelekî Wo mein Mikrofon? Ronay. Bre qereman em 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 ne Êzîdî bîn em Zerdeştî bîn Êzîdî jî wek Zerdeştî ye ew dînê wa heye. Zerdeştî Zerdeştî 2500 salê Zerdeştî Êzîdî ev 6000 û 7000 û 10000 10000 sal kuro tu çi bêjê Zerdeştî bî Zerdeştî bî Zerdeşt însan kî wek min û te bû silav û rêzê min ji birayê min î Zerdeştî re ser serê min ser çavê min Zerdeşt jî pêxemberik bû em qenaetê pêxembera nayînin tu çi bêjî. Birê qehreman te tu rabî yekî dere bixî weke niha hatî diştexaliya niza biştexilê hatiye dijê çi nabe çil çilê niza çi ya tu bi xwedî gef tu çawa tu va dersî çawa tu dêlî çawa tu dêlî biştexilê ne ne hele ne Ma çilo ma çilo zihêlim yekî bi navê Mihemed hatiye werê xwe ser serê me Êzîdiya bikê welatparêz û wetaniyata bidê birakê me. Tamam tamam tamam. Û ne musteede navê Mihemed navê Erebî ser xwe rakî. Tamam tamam. Nixwe tu nika werî Sûrî. Werî cem me Rojava. Hemî navê wan Mihemed in. Ê baş a. Qe tiştekî nû ye birayim tiştekî nû ye yani tu nika Ez navê xwe bikim ez navê xwe bikim Sedam çilo ne? Sedam ev ne tiştekî dînî ye Sedam. Baş e baş e. Sedam gelek Kurd kuştina yan Mihemed û etbaê xwe gelek Kurd kuştina? Ya tu bi xwedîkî hinga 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 Mihemed li ser dinyayê tu bi xwedîkî Kurd û ma Kurd hebî ya tu çi tişt nadibêjî birayê min. Belê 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 bi 1400 salê Îslamê Îslam ne zû de Ya ya tu bi xwedîkî tiştek tiştek nema tu hat navê min re kir. Îslama te ji nû hatiye Îslama te ji nû hatiye ka ji min re bêje cewaba min bide Omer bin Xetab û Xalid bin Welîd. Etqîna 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 Ömer ibn Xettab ne bes tu behsa Mihemed kî xwedîkî Mihemed hevalê me. Mihemed mas Ömer bin Xettab ashabê Mihemed e. Wexta ku vê tu bêje tqûna Ömer bin Xettab ku mana wê tu bêje tqûna hevalê Mihemed kim. Birê em İslam xwe hejê nake. Ev ser zimanê te ne ser zimanê me ha. Erê erê İslam xwe hejê nake. Ew xwe İslam xwe zanê yekî yekî unsurî yekî gelek tehdarî li alemê kir. Yek İslam xwe behsê dike. De baş e baş e Hesen û Hisên. Etqwîna Hesen û Hisên jî. Ê Hesen û Hisên neviyê Mihemed in. Ne birayê min ne neviyê Mihemed in. Ev ev ji te re na ne. Niha birayê min tiştek nema te hat behsa Mihemed kir. Hesen û Hisên ne zarokê keça Mihemed in. Erê tamam tiştek nema te çû behsa Mihemed kir. Tu min re ketî vê mewzû. Ez hatime bêjim te. Mihemed ne min behsa Mihemed nekir. Ewelen te got ez diqûna hevalê Mihemed nim. Ya di dua te got qûna neviyê Mihemed nim. Ya sêya te got behsa Mihemed neke. Ka te çi tê dihiş? Tamam birayê qerema. Ha ha wallah elazîm tu kes nikare te re derkevê illa tu dikirî ser mewduê dîn yan tu behsa yanî yanî tu tu rêk rêk navetkî tu niza tu çawa vekî yanî rêk navetkî. Başe birakê me ka ka birakê birakê Mihemed em li ser çi bijî ka dikarê ji Zaxo Zaxo Duhok Zaxo Duhok tiştek kiriye tu her 5 deqe tu werî bijî Zaxo Duhok Pêşmerge Berzanî niza çi niza çi tiştek kirine tiştek kirine ne ji Zaxo Duhok ba em xelkê Dêrikê Cizîrê hemî em em ê kû de çûban em ê çûban kû de. Başe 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 Zaxo Duhok êgo deriyê xwe ji te re vekirî û êgo alîkarî bi te re kirî ew êgo bi kurdewarî hatî pêşiya te ew jî birayê me ne ser serê me û ser çavê me. Ez behsa Zaxo Duhokiya vê taliyê ez nakim ez bes behsa îslamiya kim ew îslamiyê ku li dijî welatê xwe li dijî Kurdistanê. Ê ma birê ma te tiştek te tiştek kurdayî de hişt te te behsa hemî tiştî kir te her kes kir xayîn her kes. Kurdatî Kurdatî ne di misilmantiyê de ye, Kurdatî di Kurdistaniyetê de ye. Yan tu Kurdistanî yan tu Îslamî. Yek ji her doka. Tamam xwe ev ev hal şer dikin YPG de. Hemî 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 hevalê me hemî misilman in. Ne misilman in. Çawa ne misilman in? Kurd in. 40 hevalê min şehîd ketine hemî misilman in. Kurdin ew bi navê Kurdîtiyê û di bin ala Kurdistanê şehîd ketine birayê delal ne bi navê Îslamê şehîd ketine. Birayê min bin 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 ala Kurdistanê de jî û mêjê xwe jî dikirin. Û ne di bin û ne di bin la îlahe illallah de ne ser nimêja de şehîd ketine. Ne ji bona horiya şehîd ketine. Birayê qehreman em ne gotiye te. Allah şehîd ketine. Birakê Mihemed xwe bêaqil meke tu ji rojavayê hebkî aqlê xwe bişuxlîne. Na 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 tu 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 biçekî avadî bike birayê min tu jî em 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 biçekî dinyayê fêm dikin erê tu tesbehî fêm kiriye bes em jî biçekî fêm dikin em ne em ne kerin yek car Ê de tu baş e birakê Mihemed heşay te min negotiye te tu kerî tu camêrî birako. Na na min ez ez tiştekî Gotinê xwe got got ez ez gotinê tişkî xwe ji te talî naxwazim bêja. ez tişkî ji te naxwazim ez rastî dibêjim te ez niha dibêjim êzîdî jî belkî tu dilê xwe bigirî êzî va êzîdiyê tiştekî ji dinyayê fêm nakin ji nêv ereba hatîn werin ştegalîkî bêjin vî û vî ehlê me hemî misilman in tu xwe dizanî bavê me û Baş e. ciya me Ê hemî baş e. misilman Mana wê tu li ser tu li ser îslamê dixeyîrê tu li ser kurdîtiyê naxeyîrê. Êzîdî kurd in û îslamî îslamîtî ereb e. Tu dîfaa ereba kê lê tu dîfaa birayê xwe yê êzîdî nakê. Tamam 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 ez ez ji te re vê bêjim vê ca. Kengî me kengî me ne misilman em kurd em em kurd hemî teqrîben misilman din niha. Kengî me behsa êzîdiyatiyê kiriye. Wexta te got em kurd ev tişkî dina. Te fêm Erê kir. erê erê. Erê mam kurd Kurdatî ferq ferq di nabeyna kurdatiyê û îslamiyetê de heye. Misilmana de heye. Kurd Erê. bi navê Kurdistanê bi navê Kurdîtiyê serê ti kesî jê nakin. Kurd Kurd Erê erê tamam. Kurd Fêm comerd kir in, Kurd fêm kir tu çi mêrxas in, Kurd qenc in, Kurd şerîf in, Kurd bi namûs in. Lê bes ku Kurdeke bi navê dînê Îslamê were di çavê min de ber behsa Kurdistanê neke ji ber ku Tamam Kurdatî û tamam tamam. Îslamiyet tişkî nabêje hev. Tamam tu ne tu ne dibêjî ez dibêjî ez Kurd im û ez Êzîdî me. Ez Kurd im, ez Kurd im, Kurdistanî me û heke ez bêjim Êzîdî me mana wê ez eslê Kurd û Kurdistan im. Êzdî ye, Kurd hemû Êzdî ne hey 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 hirço. Erê ne ev birê min ev ev çi ev zirçû ev çi tu xwedî kî. Biraderkî min biraderkî min ew jî Kurdê Rojava ye xwazê bi te re biştalê kerem ke mamosta Kerdox ew jî Kurdê me yê Rojava ye ew jî rewşenbîr ke ew xwazê bi te re biştalê kerem ke mamosta. Tamam bila Zeka bila were ihtiramê bigire baş biştalê. Lehca te lehca te weke ya koçer e Mihemed. Erê erê ez koç ez koçerim koçer ez ji Dêrikê me. Ji Dêrikê ya. Xwedê ji te razî ne koçer e bi sed sal nîne bûne bûne misilman Xwedê ji te razî. Tenha Babo tenha hatiye te te ser misilmantiyê. erê tamam tamam hinga hinga jê derketî me ez misilman bîm an nû. Wero ma te çi niha tarîxa te tarîxa te niha tu çima dawa tu dawê li Êzîdiya dikê tu çima dawê li Êzîdiya dikê tu dibê bêje em Kurd in û çima tu nabêje ez Êzîdî me. Ma Kurd ser aslê bav diçê wele bav ser aslê Kurd diçê. Tamam tamam. Min de min dawa min dawa Êzîdiya nekiriye min negotiye bila bêje em Kurd in min ev tişte negotiye. Tu dibêje tu dibêje tu dibêje Erê tamam. Tu Êzîdî tişkî fêm nakin îtîrafê bi Kurdîtiya xwe nakin û hemû hê Sedam dikin. Na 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 molê negotiye molê negotiye mana min fêm bike. Bêedeb di layfa te de heye navî may Îbrahîm e. Ez ji duh ve bêedebiyat kêm. Bi xêra xwe wî bavêje yekî bê heqîrê bêhurmet bêhurmet e. Ji kerema xwe wî bavêje da ez karibim biştexlim. Ê ma ez nika bi Îbrahîm ka wî biqelhêne. Divê qehreman warî divê qehreman warî. Hinek ewlo got fehm fehman bihêle. Da em karibin nîqaşê pê re bikin. Birayê Mihemed. Ê bêje Ji xwe. kerema te hesam bike. Tamam bila qehreman were qehreman çû ka çayê vexwe ka çi bikî. Zanê tu zanê navê Kurd ji ku hatiye û asasê Kurd û berê Kurd çi bûn û çawa bûne misilman û û kê hiştiye ku bindest bin heta vê deqa hene ya em tê de. Tamam ez ez teqrîben Cewaban bide da ez karibim nîqaşê bi te re bikim. teqrîben teqrîben Çima ez behsa misilmantiyê dikim mana ew jî ew e sebeba ku em ne heta niha bindest in. Misilmantiyê birayê me. Misilmantî hiştî heta niha em bindest bin, heta vê demê. Birayem, birayem ez vê tiştê Em bindest bin. Tamam tamam berfe bêle ez jî biştexlim ez vê tiştê hemiyê dizanim û vê vê tiştê hemî me fêm kiriye û tiştê tu dibêjî hemî jî heşt heştî em dizanin ji sedê. Ez nehatime vê tiştê bêjim. Ez hatime bêjim Êzîdî ji ber çi yanî heta niho milê Iraqê de ne. Zanî ji ber çi ye mişkila wa çi ye? Mişkila wa dibêje em Êzîdî ne. Û hikûmeta Iraqê jî dibêje Êzîdî ne Kurd in. Ev çawa be? Êzîdî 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 ne bes Kurd in. Êzîdî bavê Kurdan e birayê me. Çima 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 ne eqlîm de ne? Ê here Başûrê Kurdistanê tê tê zanibê bê çima Ez Êzîdî vê ji ji ez ez 8 sala wê dê mame 8 sala ez wê dê mame. Êzîdî wexta tu tu birayê dijminê xwe û dijminê wayî. Tu birayê misilmana î birayê em Kurd birayê misilmana ne em. Ya Em ne birayê me birayê ez Êzîdiya ne. Em birayê dîn qehreman. ve girêdayî ne bêhtir ji qewmiyeta xwe. Em birayê Ya ez ez misilmana ne ez em birayê dijminê wa û dijminê xwe ne û em divê çima ew jî nebin weke me. Ez nadime ya birayê qehreman bijî ez nadime vê tiştê Birayê bê. me miletê Başûr exlebê wa îslamî ne. Em ez çûme wê dê kes xwarina wan naxwe. Kes tiştê tiştî ji wan nakirê. Bi çavekî heqaret li wan dimeyzênin. Li Efrînê jî wisa bî. Tiştê gundê wan û bajarê wan xedemat tê denînin tu dibê qey li li tişkefta de ne zemanê berê ya. Êzîdî Êzîdî Iraq û Tirkî û Îran û Sûrî hemû ya wa bû. Hemû ya wa bû. Berê em hemû Êzîdî bûn. Em bi darê zorê misilmana em kirina em kirina bi zorê em kirina misilman, bi zorê em te'rîb kirina, bi zorê hiştina em bêjin unsur axake zalimen ew mezlûmin, Birayê qehreman. em însanê ereb ser wan mesirênin. Birayê me Birayê qehreman. hadisa Şingalê tenê kafî ye. Go go Êzîdî nema di heyatê de li rûyê me jî meyzênin. Êzîdî ew milet tenê di nav me de mabû, me çû dev ji we berda bi 12 heşa pêşmerge me baz da, me namûsa xwe di nav lepê dijmin de hişt. Me tarîxa xwe û dînê xwe û îmana xwe û eslê xwe di nav lepê dijmin de hişt. Go ne bi xêra pkk ba Êzîdî ya di heyata de nema nema navê Kurda jî di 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 dixwestin ser zimanê xwe bênin. Ev yek hadîsek ji wa hadîsê ku ev 1400 salî tê serê Êzdiya. Ev fermanek ji wa fermana ye, sebeba wê misilmantî ye, sebeba wê Muhemed e û dînê Muhemed e û sebeba wê em Kurdê ku bûne misilman û em dixwazin Êzîdî ser halê xwe de û ser rebeniya xwe de em wa jî bikine misilman. Tamam tamam. Tamam bi Wexta ku em bêjine wa hûn Kurd in, ew fêm dikin eno hûn misilman in. Ji wê ji wê Tamam bi tefsîrê tê de nîne. Çênabê Tamam. bêje wan Kurd in. Ew berê Kurd in, ew bavê Kurdan e. Em ê bênamûs bûne. Em ê tehrîb bûne. Em ê bav û kalê me teslîm bûne birayê me. Na na welê nebêje birayê, welê nebêje. Salaya hezarê salaya tu dibê ka kitêbê we nînin, ka em berê çi bûn? Ma misilmanê te kitêb bi wa ve hiştin. Ma Xweda bi wa ve hişt. Ma mehbûb Birayê bi wa ve qehreman. hiştin. Ma asar bi wa ve hiştin. Ma tiştek bi Xwedayê wa ve bi îmana wa ve hiştin. Tamam em hemî tiştî zanin ya demam tamam. Wa jî biqelênin. Birayê min hatiye te dawa çi dike te bi Iraqê? Eqeliyeke biçûk dike te dixwaze xwe xwe çawa bikin? Diçin Tamam cem tamam de bila Kurdê berfe wa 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 îbadet dikin. Diçine cem misilmana îbadet dikin. Wê xwe bi kê ve girêdin? Mecbûrin xwe bi qewetekê ve girêdin ku karibê hîmayeta wa bike. Xwezê min dî ew qewet kî bê? Na na tamam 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 ez tiştekî bêjim tamam tamam. O tamam ya. Hinek werin miletê te îbadetin. Gundê te em nabêjin em nabêjin ser mesela Kurdîtî wela Misilmantî. Te em ê bê tu ji tu ji mentiqa koçera yî. Hinek hatin xezwa koçera kirin. Bera eşîr kedî bê. Dev ji dîn jî berda. Namûsê bibin, şerefê bibin, mal û milkê te bibin. Bira te heyatê de ji we re nahêlê. Misilmana misilmana tiştek nehiştiye. Misilmana tiştek me ve nehiştiye. Misilmana em bênamûs kirine, em xismin enê xwe kirine, kirine misilman hiştiye em dîfaa wakin serê me hatiye şuştin. Birayê me Êzîdî tê şeşerê tu tu çima ez nabêjî ez Êzîdî me tu dixwazî ew bê em Kurd in. Na na me ne tamam ya bila بسم بس يا اخي والله ما حبيت تشتكي ولا ما تعرف حميد koçer nebûna misilman. Tu çima ne ma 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 kurtê serê eslê bavê xwe li bav çê ser eslê kurê xwe. Ya win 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 tişna dibêjin rastî rastî ev weke dibêje ereb bê iswana meşrûx nefsa vê ştegaliyet kerên nefsa vê ştegaliyet kerên Êzîd bêm ne Kurd. Pêşî xwe de bifikirin çima Êzîdî bêm ne Kurd in? Nûre dê ji wê daxwazê va bikin. Êziya bi hezarê şehîda danîna û bi hezarê fermana çêbûne Kurdê Îslamî ku didê Kurdistanê dijî Êzîdiya û dijî me derketine. Birayê min heta niha Kurdê Îslamî xiyanetê li her çar parçeyê Kurdistanê dikin, şoreşê me dişkênin. Tamam tamam xilasî. Ev Hesen û Husênê ta Husên Husên keça keça Melekê Sasanî Kurd bû bi bi xezwê de heyva Emer bin Xetab bi emrê Muhemed bû ew jî wî xetat ciwar danîbûn de heyva xwîna xwîna Kurda herikandine Xalid bin Welîd ê micrim li Serêkaniyê Şervanê Kurda ew di wî zemanî de ew ew êsîr kirine. Hemû bi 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 xedr û hîla miletê me Kurdistan dagirker kirine û îhtîlal kirine. Xalid bin Welîd Serekaniyê girtin ew ê kirin ji wan re şiyand got xelas em ê bela xwe vekin û em ê selamê Mamosta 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 deqakê ji kerema te re. Baş e Mihemed wextê te xelas bû bira ko şeva te bimînî xweş. Tamam tamam bre beriya te bigire tiştekî bêjim te. Ê. Tamam ez ez nehatbîm te ev qat tişta bêjî min yani em ev tişt hemî dizanîn ez vê tarîxê Na hemî na dizanim. wekî te zanîbû na na tu nizanî yan jî tu zan yan jî tu zanê tu nîfaqekî. Qesûrê efû bike got vê Na şerê na te re bêjim. tamam Wekî tamam tu bre venqa tişta zanê Partîka wekî tu venqa tişta zanê Partîka mana wê Erebî tu tu Unsuriya nîfaqekî. Muhammed ev partî Ê. çêkiriya Muhammed ev bre partiya qenama Unsurî çêkiriya nefta bre partiya qenama Hizbul Baasa deqekî deqekî. Misrê wa nebûn. Muhammed ev partî çêkiriye pê dewleteke Îslamî çêkir pê dewleteke ji Ereba re çêkir. Mamosta. Deqekî bre qenaman deqekî bes deqekî bide. Karanîn ji xwe re dewlet çêkirin. Ev dînekî îcramî ye hemû tiştî helal dike kî sebîl erdê erdê xelkê û namûsa xelkê û perê xelkê ji wan bistînê. Wexta ku ez hêncetekê li te bikim Ya wela wela Deqakê mamosta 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 tu deqakê tu ser xetê bisengna. Ya bide mamoste wela wela me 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 ev ştegalî hafiz kirine yaxî me serê me êşangî em herû behsa va tişta hingê em va tişta hes kirin. De, tamam ez tiştekî bijim te beriya tu bigirî bre qehreman. Na na ez wî nabêjim ez ê ez ê niha may bînim ser xetê. Ez ê ê de baş e ka Na deqakê na bila gelekî carê ne xeltê bila Ne gelekî behsa tekê, ne ne neşteğlê. behsa tekê, ne behsa tekê Mihemed, ne behsa tekê, behsa yekê Birê tekê. qehreman ez hatime vê ez vê tiştê bijim te ji ber çi ji ber çi vê vê fê bide fêmkirin ji ber çi neket eqlîm de ji ber çi ji ber çi Ê? ji ber çi neket eqlîm de. Ji ber çi neket eqlîm de, ji ber ku hikûmeta eqlîma bi wan re şixulî. Wele tenha welê fêhm kiriye. Welê ya, de baş e, Zanî baş e, çi ye? Tamam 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 ez vê De kar elo biqel elo. Tu newêrê wecihê xwe derêxê bênzam çatiye ji min re xwe kî ew saetike zibtara û tê bê taliya wê jî abê ez zanim ez vaqa tişta zanim ez zanim vaqa tişta wekî tu zanê eslê te êzîdî ya wekî tu zanê misilmantiyê eslê te tune kiriya wekî tu zanê misilmantiyê bi zorê te misilman kirî wekî tu zanê îslamê dê û xwihê te û pîrka te û xaltîkê te û metikê te bi zorê tecawiz kirina û tu vî qat tiştî li ser xwe qebûl kê yanî çi ji te re bêjim ez çi ji te re bêjim yanî heta gotina xayîn jî li ser te hindik e kêm e li ser te goz bêjim xayîn. Kanî may kanî may ka may İbrahim derê derkeve may İbrahim. May İbrahim derkeve wek camê ra biştexla. Kanî may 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 may. Got ez ê cewaba kerdox bidim kanî. Birakê kerdox tu meray. Kayê derê dixwazim ji xwe jî li wî gerim. Aha maya. Mayî raş kamîrê mayî. Mayî İbrahim. Mayî İbrahim çima tu ranajê kamîrê ne ranajê kamîrê jî. Ka bes ez nas kim ew kî ye bêjê ji ez Bila xwe jê veke. Dermanî jî cem min e. Ay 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 ay. Ew ew kûçikek ji wayê Meknesê ye Meknesê. Daniya مو ضروري ناقش على اللايف إذا إيه أري أري دانيا دي دي اللايف أنت بألمانيا وأنا بألمانيا خلينا نشوف بعض ونناقش إيه ورا ورا كرم بك نتفي قاصي دينت بك أزي جواباوي بدم وبيجي شمان هات ناي ورا ور مع از بصوت وصورة بترى اشتغل مخوفنا شارتيا Ya. Min milet wilo cehil nedîtiye. Çawa tu tarîxa xwe dixwînê tu dibê wilo li min kirine, tu dibê Muhammed û Omer û Ebu Xalid bin Welîd û misilmana wilo li min kiriye. Tu dibêjî tu bi devê xwe dibêjê tu dibê tu dibê pîrkê me çirandina û sebî kirina û diziya min kirina û Kurdistan bi zorê ji me sandina û perê me ji me dizîna û pêl serê me kirina û Kurdistan dagirker kirina û îhtîlal kirina û em te'rîb kirina û bi zorê kirina misilman jî û tu dîsa jî tu dibê çi nabê tu behsa Muhammed kî. Te dibê yaw ma ev çi aqil ser we ye yaw ev çi ev ev tê yanî min fêm nekir ev çi sihr e ev çi sihr e ku wilo hirç hiştine hirç in hirç. Ê Tu birakê dibêjê qatilê bavê xwe yabo tu dibêjê be qatil tu ser qatilê bavê xwe û diya xwe yanî win win ser wa dixeyidin. Ê bi Xwedê birakê min, heta ew jî ha li ser qatilê bavê xwe bixeyrin ew jî nabin xwedî welat. Kirina û tu hêjê dikê, tu dîfaa wî dikê. Dijwar Ezîz Dijwar Ezîz gelkî danî bû. Dijwar Ezîz welim carnî di derê xistî. Êvar baş birakê Dijwar çima cara de qut bû? Ez çavên çayê êvar bi xêr. Çawa baş î rehetî? Ser serên ser çavê min qîn te got careke din derxistî qîn naxwazim derxî. Na bi Xwedê te dît ez gelkî ez xwazim mêvanî nû derê xim birakê Dijwar. Her gotinek te gotiye tê wê hesabê te mezin a. Kujan kujan. Hewt hewt têra xwe hewt hewt kir. Kujan. Ew mayî ha na na nû tirs pê ket. Bela xwe ji mayî veka. Dermanî dermanî ji min e me ew nas kir. Ev dermanê te kudê wa yaw. Kerem ke kerem ke birakê kerem ke birakê. Pêşî de ez êvara te bi xêr dikim. Êvar baş birako. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî ez û tu jî. Ser çavê min. Em karin gotin me gelek ser gelek nuqta me bişixlin. Belê. Ê dûv dirêj neke birako wek cara di ne wek çîroka rasta mêzalê. Na na me em hatine çîroka ji hevdû re bijin. Em hatine ji xwe nîqaşê. Yarê. Ya tê fikrê min ecibêne ya fikrê te zê ecibêne. Ê de kerem bike. Yani meseleta dîna ka te meseleta dîna çi dînî feyde daye dinyayê. Ji min re bêje ki çi feyde daye vê dinyayê. Ez ev mişter got tu dînî. Tamam ez ê cewaba îdim. Ji kerema te birayê me. Erê. Kerem Ez ê ez ê cewaba îdim. Kerem Çi dîna çi dîna ji kerema te birayê min. Kerem ke. Êzîdî Êzîdîtiyê çi tehde daye te? Çi te tehde nede? Ez insanekî Kurd im. Dîna hemû tehde daye me. Bes Êzîdiyetê Êzdiyetê çi tehde daye miletê Kurd? Çi tehdarî nedaye miletê Kurd Êzîdiya. Min got. Ti tehdarî nedaye te. Tarîxa me hefizandiye heta vê deqeyê. Dev ji her tiştî bêne. Ti îmanê ji pê tênê ti îmanê pê nayênê. Dînê Êzdiyetê tu ne elmandiye irhabê. Tu ne elmandiye serê xelkê jêkê. Tu ne elmiye tu ne elmandiye bêexlaqiyê. Tu ne elmandiye tu namûsa xelkê bibê. Tu ne elmandiye ji xeyrî tiştê baş Êzdiyetê nedaye kurdiyetê û nedaye dinyayê. Ji xeyrî tiştê baş Êzidiyetê hedaret ava kirina. Êzidiyetê ew hedaratê kurdî. Xem nake, xem nake, xem nake. Xebera te xweş bû, xebera te xweş bû. Ka bisekina, bide û bistêne, bide û bistêne. Bide û bistêne. Axê bide û bistêne. Deqakê. Bide û bistêne, bide û bistêne. Tu al û cewab. Tu al û cewab. Tu nehatî şerkê. Deqakê. Bide û bistêne. Tu nehatî şerkê. Deqakê mamosta tu bisekine vêca. Ji kerema xwe re. Rehmet dê bavê te. Tu nehatî şerkê em hatine ji xwe re bişexilin. Ya tê fikrê me ecibêne ya zê fikrê te ecibênim. Te got êzîdiya hedaret daye dinyayê. Xem nake ji heqê min ez insanekî kurd û misilman im ne lo. Xeyo ez ê li eslê xwe vegerim ez êzîdî me. Te xeyo hedareta min misilman gotî êzîdî çi feyde daye dinyayê. Kerem ke. De kerem ke. Ê niha ji te re got vî qasî ji te re got kerem ke çi ye vêca? Ê kerem ke got ew dibêje êzîdî hedareta însaniyetê çêkiriye. Got yanî guhê te yanî guhê te ne li ser bû? Belê guhê min ser bû ew dibêje ew dibêje êzîdî hedareta însaniyetê çêkiriye. Mabeda mabeda Êzîda kê ava kir? Mabeda Êzîda hedara Somerî hedara Somerî kê ava kir? Hedareta Somerî te vêm kir Suryanî bû. Tê tarîxê nizan bê bêje ev ne mişkila min a. Çi dîna, çi dîna gotî feyde nedaye beşeriyetê û çi dîna te îxtîra û çi feyde gotî nedaye beşeriyetê. Ka çi deynî? Başa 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 ne ne kerdox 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 birake başa başa ti dîna ya bo feyde nedama. Tamam. Te fêm kir ez vê xeb. Ez vê xeberê te ra. Lê dînê ku xisar li me kirî, şerefa me birî, namûsa me birî, axa me birî, rometa me birî, her tiştê me birî kujan dîna? Daiş bû. Daiş çi dîna? Daiş bi navê Musulmanê dihat. Bas gotîk em ê mezê nika ew Daiş. Em ê gerek em wî Daişê biqelînin. Ne bi navê Musulman e, ne bi navê Îslamê, ne bi navê Îslamê. Daiş Musulman e. Ebû Bekir el-Bexdadî Muhammed bû. Nefsa wî ye. Ebû Bekir el-Bexdadî Umer e. Ebû Bekir el-Bexdadî Usman e. Ebû Bekir el-Bexdadî Elî ye. Ebû Bekir el-Bexdadî Xalid bin Welîd e. Eynî eynî kopî ye. Ebû Bekir el-Bexdadî Erdogan e. Tamam ez bi xebera te re tevê min kir rehmet dê berd. Ez bi xebera te re ez didê Erdogan im vê felsefa wî ya vê îslametê ez pê re. Ji xwe gotî ez ne pê re. Ez vê felsefa gotî va misilmanê got însan ez kujin ez ne bi wa re. Bas ez îro îbadetê ji Xwedê Teala re dikim. Ez îbadetê ji Muhammed re zinakim. Ez îbadetê ji Xwedê re dikim. Îbadet semawî ye. Îbadet semawî ye. Siyaset ardî ye. Îro ez însanekî kurd Ez dawa mavê xwe dikim, dijminê kî bê? Dijminê min îro însanê kurd dijminê kî bê? Ez nabînim dijminê xwe dikim erdê birayê min. Hicrkirina Xwedê heye. Îbadet nîne di dînê Êzidî ê wehîd di nav dîna de îbadetê de nîne. Te min te fêm nekir. Ubûdiyet ji Îslamê û diyanata Sehrawî hatiye. Avê îbadet ji ubûdetiyê tê û îbadet di dînê Êzîdatiyê de nine, dînê Êzîdatiyê de ejêkirin ji Xwedê re heye. Temam ez jî dijminê ji mala xwe re rojê. Dînê me Kurdî heqîqî Yazdanî Şemsanî îbadet tê de nîne, hezkirina Xwedê heye. Birayê min o min negotiya min negotiye gotî ez eslê xwe înkar dikim. Temam serçavê min Êzîdî Bavê min e, kalê min e û eslê min e û qewmê min e. Ez îhtîrama vî Êzîdî digirim. Bes îro çima tê îro tevêm kir? Tê gotî tê tê îro îslametê tevêm kir tê min bişewhênî. Ez îro însanekî kurd im ser vê lifê derketima. Ez ê gotî di xeber ez ê xweş bên tê ji Musulman im. Ma gotiye kurd pîs in. Me gotiye Kurdistan pîs e. Me gotiye min dijî Kurdan e. Kaş mir beje. Ya tu çilo mezê çilo êzîdî mezê tu çilo êzîdî ji xeyrî te jî Kurdê Musulman hene. Kurdê Musulman ne. Kurd Îro tu dibêjî Kurdê Musulman ne ew Kurdê ku bêjê ez Kurd im û ez Musulman im manaya dibê ez Kurd im û Ereb im. Ez îro Kurdekî Musulman ka ez dijwar Kurdekî Musulman im. Te ji miaz bê. Başa. Te ji miaz bê. Te ji miaz bê. Tu baweriya xwe bi şerîeta Îslamê tînê? Gelek tişt jê hene baweriyan pê nayên. Gelek jê baweriyan pê tên. Ê tu ne Musulman î. Çawa ez ne Musulman im? Tu Musulman kî ser kêfa xwe yî. Çawa yani ez Musulmanekî go qencî ez xwe dirajima qenciyê ez xwe dirajima qenciyê ez dirajima xirabî dime alîkekî. Dijwar, dijwar, dijwar. Kerem kir. Tiştê ku kêfa min jêr bê ez ê bikim û tiştê ku kêfa min jêr newê ez ê berdim. Birayê min mezê diyanet ez îhtîrama diyanet ez îhtîrama diyaneta Musulmana jî digirim. Ez îhtîrama diyaneta Yehudiya jî digirim. Heta ew însanê ku li Hindê û li Pakistanê ev gotî îbadetê çêleka re dikirin ez îhtîrama diyaneta wa jî digirim. Ez gotî ez dixwazim gotî diyaneta wa jî bixwînim. Ez ê mezin feyde diyaneta wa de çi heye? Min şerab negotî ew diyanet gotî lazim ez her tiştî wê gotî pêk bênim. Çi? Ya na çima tu xwe li wir aciz dikî tu xwe gotî tu xwe fetisînî? Hêdî ke bi şixle yaxî. Hêdî hêdî dinya danûstan. Ji ber got tu ser 10 hebla dibêjê. Geh tu wilo dibêje geh tu wilo dibêjê. Ne ez ne wilo dibêjim. Ez ez îhtîrama her diyanetê digirim. Çi misilman be, çi yehûdî be, çi êzîdî be, çi kî be. Ez xwe Îbrahîm qenciya her gotî diyanetê. Ez gotî qenc xirabiya her diyanetê jî ez nivê xwe nexwem ez avêjim. Ez gotî gotî qenciya her dînî dirajimê de jî û ez gotî xirabiya her dînî jî ez nigê xwe lê dixwim diavêjim jî. Îro gotî Daeş kete gotî Şingalê de ez gotî naletê Daeş tênim. Naletê Naletê dînê Daeş bînim. Na na na. Bi naletê dînê Daeş bînim. Ez naletê dînê Daeş têm bo ew dînê gotî ez xelkê got dû meşê gotî bêje ew dînê gotî Musulman e. Ha wilo, ha Ez wilo jî dibêjim, ez wilo jî dibêjim. Ger gotin me ji hevdû fêm bike. Kurdistaniyet gotin gelek me ji hevdû fêm bike. Ma îro gotiya me bêjin heme bêjin Berzanî û Apo Celal wî dî wî dî. Însan merhalet e. Gotî Berzanî kir merhaleke wî hebû. Apo kir merhaleke Apo here. Apo çû. Xelas Apo çû Apo kete heftê de nema derket. Em ê fikrekê Apo girin û gotî em ê mezin fikrê Apo çi fikrê Apo baş e. Ka kaka tu bisekine rehim ez îro mezê îhtîram gelek îhtîram gotî îmam ji te re. Gom nexwendibana min tiştek nizanîbû min nikarî min nikarîbû niha ez biştexlim jî. Birem de ka hêde bide rê bide me jî birem te gotî me tê tê em ê şexlin tê gotî xwe hêde em sê însan ser hevdû re em hevdû re dişexlin. Birem lo însan merhalet e. Merhala Apo hebû, merhala Mesûd hebû, merhala Celal hebû. Merhala her kesî hebû. Muhammed hebû. Îro ez merhala Merhala Muhammed hebû ew jî çû. Çû, xelas, çû. Wî çi kiribê çû, çû. Tamam, merhala- Wî 1400 salî merhala- çû, çû. Baş e baş e wekî merhala wî çû. Çû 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 tu çima dûv çê? Ez îro dûvî naçim. Ez îro wextê îbadetê dikim, ez gotî ji îbadeta xwe ji Xwedê xwe re dikim. Ya ya Xwedê negotiye wer xwe bike ebîdî ji min re îbadetê ji min re bike. Xwedê Teala bêje wed'ûnî wela wela teşkirû gotî şkirûnî bi qedr. Xwedê Teala bêje ji me dua bikin şirîkê min pê nekin. Wextê dua ji Xwedayê xwe re dikim ez Muhammed û gotî Elî bin Ebû Talib ez wî nakime şirîk jê re. Ev gotinê Qur'anê ne. Ez ez Muhammed nakime şirîkê Xwedê Teala ya ez Muhammed daxwaziyê ez ji Muhammed naxwazim bim ya Muhammed bibe cinetê. Ez daxwaziyê ji Xwedayê xwe dixwazim ez bijim ji min re min bibe cinetê. Ya Rabbî tu min bê cinetê ya Rabbî tu min biwefqênî. Xwedê Teala Rabbil Alemin Rabbê her dîniya. Migo, migo, te hatî gotinê Qur'anî tu bê Xwedê Teala alo gotiya. Xwedê Teala ku ew Xwedayê ku îbadetê jê re bikin Xwedayê tê jî Xwedayê min. Bela xwe jê veke mamosta bela xwe ji mayî veke lo mayî ber heta siba biştexile mayî bela xwe ji mayî veke. Ber hesabê xwe zêde kê ne muşkile ye. Brako, brako. Te ji alîkî ve te bê bahoriya min tiştî şerîetê tê û bahoriya min pê nayê. Û ji aliyê di ve ji aliyê di ve jî tu bêjê tu bê Xwedê Teala halo gotiye û tu ayetê Qur'anî û ehadîsê Qur'anî ji me re tê tu bêjî. Û ya sisiya jî tu bê ez Kurd im û ez Kurdîtiya xwe nadim bi tiştekî. Ê ê ne ew bêjin ew bêjin gora gotina wan. Allahê wan gotiye ne Xwedê Teala gotiye. Me heta niha min ji te fêm nekir. Ez nizanim ne tu misilman î. Ez nizanim ne tu Kurd î. Ez nizanim ne tu mulhid î. Ez nizanim tu çi yî heta niha. Cara dijî bi te şerê min ji te fêm nekir. İnsanekî ez insanekî li vê dinyayê. Red nesîb Kurda re çêkiriye misilmantiyê me red nesîb Kurda re gotê min cewaba xwe bidê. Em heta niha nexweş in got xweşik tarîxa Waqê de ka hêda tê jî ama tê bêje lew lew de ka hêda min cewaba xwe di rehmet dê bavê te. Ma ihtiram gotê ihtirama min ji te re û sagiya min ji te re. Am vê kîlîkê gotî dimne gotî diyanetê em dişexilin. Diyanet ez îro gotî insanekî kudê Kurdê misilman im ne lo wextê ez dua dikim ji Xwedê te ji xwe re ez dikim ez hewara xwe bi Xwedê ve tênim. Ez hewara xwe ne Çima tu dua ji Kurdistana xwe re nakî? Çima tu dua ji gerîla û şehîdê xwe re nakî? Temam rehmet dê bavê te. Rehmet dê bavê te. Rehmet dê bavê te. Ez ê gotî Min got ez insanekî Kurd im, Misliman im, ez wextê dua dikim ji Xwedê re dikim. Ez bijim ya Rebî tu min be cinetê, ya Rebî tu min be cinetê. Ez nabijim ya Rebî Muhammed min be cinetê, ya gotî Elî bin Ebû Talib min be cinetê. Em xem nake. Ez dikarim tarîxa Muhammed jî û Elî bin Ebû Talib hemû kes re bêjim. Çi kirine û çi De baş e baş e. Baş e baş e. Tarîxa Benî Qureyda ji min re bêje. Qiseta Benî Qureyda. Kutane ciya wa dema çi wa kirin? Kî kuta ciya wa da? Gotî binê gotî gotî etbaê Muhammed Benî Qureyda hemû kuşt Benî Qureyda hemû gotî mesîhî bûn. Şevekê de tevîn kir 700 700 gotî Benî Qureyda de kuştin. Gotî gotî keçikê wa ixtisab kirin Ma û gotî deme ez karim vê ji te re bêjim. Ez vê karim ji te re bêjim ya birê qehreman. Bas ez behsa te dikim. Baş e baş e. Ez îro îbadeta ha vê nakim bikim got pê mirtah min îbadeta wê kim. Ya axî çima tu ce bisegna. Ew insanê ku mala miletkî xerab ke û miletkî bidê kuştin. Tu wî çawa bînî? Tu wî micrim bînî yan yan tu wî di rêya Xwedê de bînî? Mezê dînê misilmana de gorî ku heta vê kîlîkê me xwe zanim tevî min kir xirabî jî me hatine gotin û qencî jî hatine gotin. Ji tê qenciya we hatiye gotinî ew dibêje tî men qetele nefsen bi xîre zenben kainu qetele cemî'l benî beşer fî ala wecihil ard. Bêje çi insanekî ku insanek kuştibê weke her kes kuştibê. Ev tema misilmantî helo dibêjê. Mana tu ez nebû insanî çi insan bî, çi misilman bî kî jî bê. Wextê Muhammed jî bi insanekî bikujê ez nebû insaniyeta wî insanî re ma. Bas çi ez. Xwedê re me, ez ne bi tiştekî re me. Ev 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 ehadîsek daîf e. Esasen te ew ji vê ehadîsê re ne. Ehadîsek qewîn ji min re bêje te ji te bawer bikim. Awa birayê qehreman. Hadîs hane tevîm kir qencî jî hene, tevîm kir xirabî jî hene. Wextê gotî ev ehadîs derketin beriya 1400 salî. Zemanê got îro ez tê de newke wî zemanê got beriya 1400 salî ye. Başe başe beriya 1400 salî. Umirtu en uqatil nas heta en yeşhedû la ilahe illallah. Ev jî ev jî beriya 1400 salî bû. Tu ji vê re çi bêjî? Te got çi? Umirtu en uqatil nas heta en yeşhedû la ilahe illallah. Ê tekmîleta wê bixwîn tê zanibî. Zanê edeta we çilo ne? Zanê zanê çilo hatiye? Tê bê qey barê İslamê tev de misilmantiyê tev de li ser milê we Kurda miletê ew Kurdê misilman ez nabê me Kurda li ser milê Kurda maye û bes misilmantî milkê wan e û bes misilmantî hatiye ji bona miletê Kurd û ne ji bona ti kesî de. Xwediyê Îslamê rastiya Îslamê dibêjin dibêjin ev e Îslama me hûn qebûl kin ev e hûn qebûl nakin ev e. Ya qehrema aş te re dibêjim. Yekî bêj bêj bes xelas kin birakê min. Yekî Kurdî bêwelat muteşerrid wicûda wî dinyayê nayê qebûlkirin bi destê misilmana û misilman bi şev û roj şerê wî dikin, wî dikin kafir û wî dikin qewmil qereç, hatiye dîfaa wan kesa bike, dîfaa dînê wan kesa bike, ew kesê ku şeref û namûsa Kurda heta niha bi 1400 sal şer efiroşin. Yanî ez ê ji te re çi bêjim dijwar? Ez ê ji te re çi Ya bêjim? birê qehreman, rehêm nû. Ê. Ez ê ji te re bêjim. Ez ê ne îro me ez çiqas ji te re dibêjim jî min xwe min te re gotî min li xwe esirandî gotî ya Musulman Musulman na ez ji te re halo jî dibêjim ez ji te re halo jî dibêjim. Baş e, Ez ji te re halo jî dibêjim. bêje, Min te halo jî bêjê. Ne wek te ye rihê min. Yan tê heqîqeta dînê xwe qebûl bike dînê ku tu çûyî serê, tê bê heqîqeta dînê me ev a, zewac el qasirat, celd û û ricm û qutkirina desta birakê min û muharebeta însanê ne misilman bê birakê min şerê şerê însanê ne misilman werê kirin birakê min yan tê va qa tişta heta heta bi bi navê çiye bi cîhad nîkah yan tê qebûl bike tê bi heqîqeta dînê min eva Ya newe ji min re sûretkî îslamê î ji cem xwe li ser kêfa serê xwe got te di serê xwe de şixulandî û te di serê xwe de li hev de anî tu were ji min re bifesînî ew tu ji min re çêkê vî tiştî qebûl nakim birakê. Xelas î. Xelas kerem ka. Rehmet dê bavê te. Tişta te gotî sih e. Ez ji vê dibêjim. Mislimantî tişta te gotî tê de heye. Fêm kir? Erê. Rehmet dê bavê te. Nuqta pêşî ez bêjime te. Wextê ez bêjime te ez misliman im. Ez mislimanekî a ji xwe re dibêjime te ez îbadetê ji Xwedê tenê re dikim. Ez îbadetê ji Muhammed re nakim. Ê de baş e. Misliman misliman îbadetê ji Xwedê re nakin. Misliman îbadetê ji Allahê xwe re dikin. Çima dibêjin la îlahe illallah. Yanî ti Xweda nine ji Allah û pê ve. Ma ew îbadeta Miletê me Êzîdî. Wextê dikê ne ji wî Xwedayê min û te re dikê ew Xwedayê min û te neyeke? Na Xwedê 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 negotiye serê xelkê jêke. Xwedê negotiye here mala xelkê xerab ke. Xwedê negotiye fermana li xelkê rake. Xwedê negotiye jinê xelkê ji xelkê bistîne. Xwedê negotiye her insana riçim bike. Her insana celde bike. Xwedê negotiye hekbirê te mir jina wî ji xwe re bibe. Xwedê negotiye here bi zarokê neh salî re bizewce. Lê Allah gotiye. Ji ku yeke? Ê wala Allah lo negotî bes gotî etbaê gotî Qureyş lo çêkirine. Etbaê gotî Elî ibn Ebu Talib lo çêkirine. Etbaê gotî Umer ibn Xettab lo çêkirine. Tevîm kir eva lo çêkirine birayê min tevîm kir ez bêjime te ez qenaetekê ez bêjime te bes îbadetê ji Xwedê tenê dikim ez îbadetê ji ne ji vay dî re dikim. Tevîm kir kengî Kurdistana em çêbû. Henekê xwe bike nekin nehêlin tu birayê xwe bikujî. Wala birayê min az ez vî şiklî ez bêjime her insanê gotî ê gotî fikrê min qebûl kê qebûl xwe min nekî temîm kir va belkî 700 900 insan min bînê ez mislimanekî halo me az îbadetê ji Xwedê tenê re dikim ez îbadetê ji Muhammed na re kim Muhammed jî insanekî weke min bû du çavî wî hebû du destî wî hebûn. Yanî tu îtiraf yanî tu îtirafê Muhammed nakî. Ez Ez gotî çişkayê te ew jî insanek bû rîsaleke wî hebû weke Mûsa, weke Îsa, weke Yûsif, weke Nebî Zekeriya, weke her kesî. Tu îtirafê pê dikê, tu îtirafê pê nakê. Ez îtirafê bi kesî nakim ji Xwedê pê ve. Ê de baş. Xwedê gotiya îbadeta xwe bikin. Xwedê gotiya qenciya xwe li vê rûyê vê erdê bike. Rihê me rihê me dijwar. Tu îtirafê bi Mihemed nake lê tu misilman î. Ez şiklekî misilman xwe zanî çima şo şo raba vê gotinê vê gotinê tu nav misilmana bêje bi Xwedê bi şênika bikevin ser dilê te. Ê muşkila ez tiştekî ser bêjim qehreman ez ne ku tenaqidê nefsa xwe dikim mezê çiku ez ne diku tenaqidê nefsa xwe dikim ne ku gotî ez henekê xwe bi xwe dikim ya bi we dikim ya ku xelk min re tê ku ez mezênim. Na na heşay te heşay te heşay te me ev tişt negotiya. Me min xwe dîtiya mezê. Çilo tu misilman î tu îtirafê bi Mihemed nakî. Ka hêda ji te re bêjim ez ji te re bêjim weka gotî enne lezîne la yeqtulûn da şî. Na birakê min bêje bê ez bê ez ne însankî mulhid ez ne însankî mulhid im û ez ne însankî dînî me jî lê behweriya min bi Xwedê tê ev tişkî dina. Lê wexta tu bêjî ez misilman im û ez îtirafê bi Mihemed nakim birakê min ev ekber xelet e û ekber kifrî ye di dînê îslamê de got vî tiştîkî. Ê wela gotî gotê gotî ebd wextê Îtîrafa ebda min qebûl dikin qebûl dikin ji min re neme bes ez ez ji Xwedê re dikim ne ji ebda re dikim. Ebd cem min ne tiştek in. Ez ne bi ebda dikim. Wextê ez tiştekî qenc min te tevê kir ez rehma Xwedê çima cinetê. Ez ne bi rehma ebda çima gotî cinetê. Ev yek jî. Wextê ez insanekî wextê go ez çi dîn bim. Go çi dîn bim. Ez çi dîn bim. Go ez insanekî bê zilm bikujim Ma çi dînê min çi însaniyeta min însan exlaq e. Wextê exlaqê însan Rehmel bavê te birakê min rehmel bavê te ti li dûv însaniyetê yî ti ne li dûv îslamiyetê yî. Ez dûv însaniyetê ez însanekî însanî me. Ba çi îbadeta min Xwedê re ye. Ha halo bêje ta mij hev di fêm bikin rehmel bavê te bê ez li dûv însaniyetê me ez ne li dûv îslamiyetê me ev tişkî din e. Me ji hev di fêm kir. Lê wexta tu bê ez misilman im û îtirafê pêxemberê ometê nakim, pêxemberê ometê birakê min Resûlullah tu çilo vê şexaliyê bêjî? Ê ma sereten te fêm kir misilman dibêjin sallallahu aleyh we sellem êno Xwedê Teala ser Muhammed mêj kiriye. Baweriya min vî çitî ne. Erê. Ê de baş e dînê Îslamê de çi şexaliya ku bêjin Muhammed abê sallallahu aleyh we sellem. Sallallahu aleyh ve sellem. Goxtê tefsîra min sallallahu aleyh ve sellem. E ka misa ka vêca misilmantiya te ku derê ma bira. Ya min? Ez bêjima te ez Xwedê tenê re ma. Ez û Xwedê xwe ez hewara xwe Xwedê tînim. Ez hewara xwe kesî nayînim. Birakê dijwar rihê min çavê te maç kim silav û rêzê min ji bona te û şeva te bînê xweş rihê. Ma miş ne gotî mêvanê xwe gotî nebê heydi bi xatirê we heta mêvanê te xilaf ya qehreman. Hinek hene gotî Oo birakê min mêvan gelek hene qurban. Gam nake bas hinek hene gotî îtîrafê bi dînê dînê gotî dînê Êzîdiya jî nakin. Hinek dibêjin got dînê we jî gotî xirab e. Yaw yaw birayê min birayê min. Tu îtirafê bi dînê Êzîdiya kê tu nakî, tu îtirafê bi Xwedê kê tu nakî. Tehdêriyê li min neke û tehdêriyê li xelkê neke û serê me bi te neeşe û mişkila te ye rihê bin. Ez bil'eks ez ê îhtiramê ji raya te re bigirim. Îhtiramê ji raya te re bigirim. Lê wexta ku tu bêjî ez misilman im û ez îtirafê bi Mihemed nakim, misilman vî tiştî ji te qebûl nakin. Lê wexta tu bêjê min Tu bê ez misilman im û îslamê ev tişt negotiye, ez jî vî tiştî ji te qebûl nakim. Ji ber ku îslamê tişt gotiye, îslam gotiye şerê wan bikin, êgo ne misilman bê, şerê wan bikin, êgo ne dûv Allah û dûv Mihemed bê, şerê wan bikin, ew însanê ku bahweriya wan bi dînê îslamê newê, jinê wan yan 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 hûn ê şerê wan bikin, yan hûn ê cizye ji wan bistînin, yan hûn ê wan bikin misilman birakê min. Gotiye însanê ku zinayê bike divê were ricimkirin, însanê ku şaşîtiyê di heqê dîn de bike divê were celdekirin, însanê dizîkê bike divê destê wî were jêkirin birakê min, birakî ku mir karê birayê di karê bi wê jinê re bizewce wê jinê ji xwe re bibe birakê min û keçik Zarokê qasîrat, keçikê qasîrat di dînê îslamê de helal in û hek tu mirî jî, tu çûyî wê dinyayê ku te ev qat tişt kiribin, tê herê cinetê, ew cineta ku 72 horî tê de. Hek te bê ev qat tişt di dînê îslamê de nin, qebûliya min ji vî tiştî nine birakê min, ez ê bê tu însankî şaş î, tu nerast bibêjê, tu naxwazê rastiya dînê xwe tu fêm bikê û tu naxwazê şanî dinya û alemê bidê, tu qebûl nakî. Tamam, ew jî xebera te ye, te em kir. Bas ez ê tiştekî dî ji te re bêdim. Firmane Êzîdiya berî hemû çitî. Ev firmanê berê kî bi ser Êzîdiya de anî? Ew jî misilman bûn. Erê. Hemû. Sê ez nabê heme ez nabê heme. Tarîx dibêje heta bi Mesîhiya jî fermanek di dor ser me rakirin bi navê dînê Mesîhiya. Heta bi Zerdeştiya jî li me rakirin. Lê ew tiştê kevn in. Ma bela xwe Na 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 ne tiştê kevn in. Na na bisekine bisekine rihê min rihê min. Na na ne tiştê kevn in. Deqakê Tu jî dikî tu jî dikî. Rê bid birakê xwe rê bid birakê xwe. Wexta got Daeş wilo li me Êzîdiya nekira birakê min. Belkî niha te qehreman Êzîdî li ser sefhatê Facebooka te dixewinê şeva jî de te navî hez jî nekira. Te fêm kir. Lê wexta hat ser keramet û şeref û wicûda miletê min û axa min û welatê min birakê min, ew xwedayê goz xuliqandîm jî ez jê qebûl nakim. Û ji heqê min e jî. Te fêm kir. Wexta got Daeş der. Ma gelo ku ez insanekî musulman ez ser gotî birayê xwe Êzîdî ez neêşam. Birayê min, rihê min, niha me ji haber got, min mesela te fêm kir. Min ji te fêm kir mesela got tu bê ferman. Ez nikarim rabim tarîxa beriya 1500 salî 2000 sal. Ez vekim û ez rabim ez bêjim Mesîhiya ferman li min ra kir, Zerdeştiya Tu mecbûrî, tu mecbûrî qehre me. Tu mecbûrî tarîx bêjî, tu mecbûrî bêjî te gotî ferman serê te danî. Tu mecbûrî te vêm kir her tarîxê bêjî. Bas ama te mistake girtiya. Fermana me ra kirin, tu dibê fermana Êzdiya ra kirin. Rast ew jî bibûre xebera mamoste Kerdox çavê te maç dikim ez ê vê ez ê vê ez lêbûrîna xwe ji te xwazim mamoste Kerdox fermana fermana me rakirin ya te jî rakirin birakê dijwar ya bav û kalê te jî rakirin bav û kalê te jî êzîdî bûn wek ê min ê me hemiçka birakê min ê we ûn bi zora şûr ûn misilman kirin birakê min wa ebûdetî qebûl kir we sicûdetî qebûl kir birakê min lê me sicûdetî û ebûdetî qebûl nekir. Nuqta te xweş e te vêm kir bas gotî îro kurdê me yehûdî jî hene kurdê me îro mesîhî jî hene gelo tê şerê wa jî dikî? Kuro Xwedê bikim kurdê me li ser merîx hebin merîxî hebin. Ji min re ne derd û ne xem e birakim ez ne insankî mutedeyîn im. Ez ne insankî dînî me. Rihê min ji dînî çê. Kêfa min ji dîndara re nayê. Kêfa min ji ilmê dî re nayê birakê. Nabe te te bi nuqtakê girtiye me te bi nuqtakê girtiye bêj me te tiştekim te te em te re hal û te min re hal û te em hal û te te hal û te. Em cihara qebûl nakin. Mesîhiyet jî bi navê dînê xwe wilo bikin em qebûl nakin. Zerdeştî jî wilo bikin bi navê dînê xwe qebûl nakin. Wexta ku Mesîhiyet jî rabe niha fermanên miletê min rake ez qebûl nakim. Yehûdî jî rakin ez qebûl nakim. Xwedê jî rake ez qebûl nakim. Ez ê biştexim. Qîma min nayê birakê ne mesela ku derdê min misilmantî ye. Lê vê kêlîkê misilmantî helal nake. Ya dawa Kurdistanê ne dîne dawa Kurdistanê gotî Dijminatiya me heye na çar dijminê me hene navê Tirk û Fars û Erebin. Em gotî wextê em xwe rizgar dikin ne bi navê dîn em ê xwe rizgar dikin. Em ê navê xwe Kurdistanê em ê xwe rizgar dikin. Îro gerîlayê serê çiya gerîlayê serê çiya jî Musulman in. Kurdistanê û baweriya te dînê İslamê bê em ê çilo rizgar bikin. Em ê çilo bi hev re bieyşin. Ê? Wexta gotin ser. Ya deka tu jî bisekine gotiya wê gotî xwarê ya wela tu nayê min bisekine. Deqakê. Wela tu atarê gotî nava gundayî deka bisekine. Wela tu atarê nava gundayî. Deqakê deqakê deqakê. قهرمان احترامام مش صفحات ريا از ايرو ترى تشغلم كتما صفحات ترى شغل مع احترامي مش مهبانيتي يسر خطيره جي لا قوتي بلا ام شغل براكت بس احتراف التاريخ تاريخ قوت تا قوت دفع خو اشترك تا جو تمام تمام يهودية جي جهوا جي قوتي ومسيحية جي تمام كر ام فرمان سر مدهانية تمام معناته انه مشكلة ما ام كرد وايزيدي ملاتê vêqa dinyayê re hene. Elave em şerê vêqa cîhanê bikin, em şerê vêqa qumiyete va qumiyete bikin heta em bêjin wela em gunehên hûn xelat in. Ê kajî çalo çê nabê. Baş e, baş e, baş e. Me negotin. Çê nabê. Weke îro kî îtiraf kirin got ez kurdekî musliman bes ya bo bes îbadetê ji Xwedê re dikim. Tu dibêjî ne tu muslimanekî niza çi. Ez wilo me. Baş e, baş e, Rahim. Îro me ez birayê di şehîd e ne lo. Birayê min xwe min jî şehîd, birayê min jî şehîd Musulman bû derketine serê çiya şer kirin. Mana tu lazim e Ne Musulman. bo şehadet bûna wana tu Musulman Na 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 qabul birakê min qabul nakim tu şehîd tu tu ji car digo heta şehîd jî em nabê şehîd. Tu werê heqîqeta zimanê Kurdî tu nabê şehîd. Şehîd şehadetê tê. Şehadet ji İslamê tê birakê min. Em ne şehîd in. Ê me can gorî ne Ma tu birakê şehîdê me em PKK canê çi ne? xwe gorî dikin. Şehîdê PKK çi ne? Ê ê can gorî ne can gorî ne. Can gorî. Kurdî dibêjine can gorî canê xwe gorî welatê xwe kirin. Temam. Ne şehîd. Em dibêjin şehîd. Baş e. Şehîdbûna me çi ye? Baş e Çi ku baş e. welatê me nîne, me zimanê xwe nexwendiye, em halo dibêjine hev. Tu ji min fêm Te kir. baş e rehê me. Xwedê birakê min vêje baş e bi xatirê te Qehreman çavê te mişkila baş. mişkila te tê wextê mêvanekî te gorî eqlê te nayê. Ya axî vê qasî ez û tu cewaba Bêje hev heydê didin. rehmet dê Birakê bavê te. bes e. Çima ne şehîdin Çavê te. şehîdin û herî bicî şehîdin jî. Ê de baş e birakê min. Ber wek te bi çavê te maç kim Ser şeva te çavê min. xêr. Bas gotî dînê we jî xelet e. Dînê we heta mala Xwedê jî xelet e. Ê de baş e baş e. Dînê me xelet e dînê me eslê te û koka te Ser ye. çavê min, Wekî ser koka te serê min, ser wekî çavê koka min te ez xelet inkar e. nakim. Bas Wekî dînê we dawa xelet dawa e. tu welata Çi neke. dî çi dînê Misliman we Dawa tu xelet e. welata neke. Dawa tu welata neke. Yek jê tu ji dînê Êzîdiya yek ştegaliyê jî fêm nakî. Û te ser dînê Êzîdiya yek ştegalî jî nexwendiya. Ê Xwedê Û birayê te min tu gorî cara ez gorî ez bînim dînê min Êzîdiya dî xelet li e. gor Tu çi li dînê gorî Misliman xelet bînê ew dîn jî li xelet e. gorî Dînê min jî xelet li e. gorî baş e Her baş tiştî e. xelet e. Tu dîfaa Dînê min tu heta dîfaa dînê dînê tu Mesîhiyet dîfaa xwe jî dînê xelet e. dijmin bike. Tu dîfaa dînê dijminê xwe bike û li dijî li dijî koka xwe derkeve û Maneya te qehreman dibîne em bêjin bixwe em ne diz te me dikê diz. Em Baş bêjin e em ne diz baş e baş te e me ne dikê diz. baş e birako Her dîn xelat e. şev Dîn baş heta e dînê me baş birako deke hara lo deke hara birako hara nikarim heta sibe bi te re bijşalim bavê Husên Na derdê wan hemû misilmantî ye birakê min. Hemû derdê wan misilmantî ye dibêjin ev em ne misilman in û em baweriya xwe gelkî pê nayên lê derdê wan hewa bavê Hesênê var baş. Birayê qehremanê ver baş çawa Birayim? Wê çabe birayim çawa ne? Wela sabe elhamdülillah bavê te. Ez gelkî memnûnim ji te. Gelek spas birakim çavê te maç kim. Bavê Hesên, Bavê Hesên rihê min te qakê. Bêje bin. Gazin ji min tên kirin ez hêvî kim tu gumlekekî tişkî li xwe bikî. Êzê çavê xwe. Çavê te maç kim birakê min. Birayê qehreman bes ez vê deqekê vê çîkê webihênim fikrek heye. Gelek hene dibêjin dibê ev kurdê me yê ku tarîx nexwendine. Dibê Zerdeştî û Êzîdî Zerdeştî li nav hev dixin. Birayê me ê ku kitêba Avesta xwendibê tedî gelek jê hatine şopandin sê nisxa nisxa hatiye tercemankirin. Zerdeşt bi xwe dibêjê dibê ez Îhsan dike qehreman. Erê erê birakim heza te kom. Dibêje di kitêba Avesta de dibê ez kurê pîrekî Êzîdî bûm min ti dîn min ti dîn nû nanîne ez kurê pîrekî Êzîdî bûn min dînê bavê xwe bav û kalê xwe min nû kiriye. Ev kurdê me yê ku tişkî ser tarîxa xwe nizanin Zerdeştiyê jî dikine dikine dînek û dikine ji xwe re li nav hev dixin yanî. Zerdeştî felsefeya birakê min felsefeya Zerdeştî silav û rêzê min ji birayê min î Zerdeştî re ez bejna xwe li ber wan tewînim ew jî birayê me ne ew jî çavê me ne ew jî taca serê me ne birakê min em ji wan neardin. Bes em dixwazin vê nuqteyê bi we bihênin yanî Zerdeşt bi xwe êzîdî bû. Baş e birakê min ka Bavê Hesên. Û niqta duduwa niqta duwa divê ev jî bê fêmkirin Zerdeşt wexta ku ev fikra nû anî miletê xerîb qebûl kirin Êzîdiya jê re qebûl nekir ji ber wilo berdane Zerdeşt Zerdeşt çû Azerbaycanê. De baş e birakê min. Farisa Farisa ew ji xwe re bi kar anî û Zerdeştiye du bê miletê Kurd û du dê Êzîdiya bi xwe re anî Împeratoriya Mîdî ji me standin biriya Zerdeştiyetê. Yanî Farisa piştî Zerdeştiye bi xwe re anî bi kar anî nisxeke muheref bi zimanê Farisî çêkirin û Kurdistan dagirker kirin Împeratoriya Mîdî ji xwe re birin. Hikmeyê ji xwe re birin. Divê miletê me vê jî zanibê. Dînê me yê esasî Êzîdiyê Yezdanî ye. Çavê te maç kim. Deqa ke ser xetê ve bavê Hisênê vara te bixêr. Wê ser çava birayê qehreman gelkî bixêr. Birayê qehreman mulahezeke min li ser vî cayê mêrî hebû evên hat diştexilî ne. Belê. Ez ê ez ê şekî bêjme te ma îhtîramî ji te re û ji wî xort re jî. Ev însankî halo cahil neheqet pê re munaqeşê bikê. Ê min ke nezera min de. Ê birakê min wexta ku em bê bi xatirê we jî em bê bi xatirê we jî avê avê tiştê ne bi dilê te bê tu bas bê. Ê ke abo te te wek mesela wek mesela ku ê ku açû nîska daskik li vê derê da û daskik li wê derê da. Te fêm kir. Ê nizanim abê ez misilman im. Wa bê ez bahweriya xwe bi Mihemed naynim. Wa bê ez nimêja nakim. Ez e'tirafê bi tiştî şerî şerîetê kim û ez e'tirafê bi alîkî şerîetê nakim. Yanî û ez Kurd im û ez misilman im û ez Kurd im û ez misil ê me tiştek û taliya ma talî jî dibe bav û kalê min aslê min şaş in xelat in. Ê ka baş e birakê min yanî em min tiştek bi xwe ev du cara pê re ştexlim silav û rêzê min jê re hene lê belê min tiştek jê fêm nekir. Min gelkî û tiştê xweş talî jî got dînê min got însanî Erê erê erê. Kerem ke birakê bavê Husên. Sax bi rehmet bavê te. Ev însankî wilo cahil bû mezêna. Ev ev vî kêmayî ji dînê me re anî. Hem ji birayê me Êzîdî re anî û hem ji dînê Muhammed re anî û talîten vî tiştek ji heyata xwe fêm nekiriye û ew tiştek ji Îslamê fêm nake. Ez însankî cahil im. Xwedê wekîlê min te bê. Min Quran nexwendiya. Ne? Bes ew ştegaliyê wî camî digotin ez nizanim tefkîra wî çi ew însankî zarok bû dîna tiştên vexwarine vê şevê çi belayî bû min tiştek ji xwedayî fêm nekir. Tu ji ku derê birakê min bavê Husên? Xwedê ez birayê qehreman ez ji ji Terwespiyê me gundeke li Terwespiyê ye ez jî Qamişloyê nêzîkî mizgeftê ye û Oo ez xwe ez xwe li mizgeftê çêbûm. û rehmel bavê te û rehmetiyê bavê û rehmetiyê bavê min jî emrê xwe tev li Şingalê derbas kiriye. Rehma Xwedê lê bê û li hemû miriyê baş bê. Yani Birakê min meşakilê dinyayê hebûn çû Şingalê û Şingalê man. Bavê Husên. Rihê Navê me Qehreman Êzîdî û ez xortikî Êzîdî me newlo. Miletê Kurd ev ê misilman xwe kin misilman dibêjin werin me biratîkê ava bikin. Baş e Qehreman Êzîdî dibêje wan baş e birayê delal em ê biratîkê ava bikin. Ez bi xwe kewek Êzîdî ez nikarim biratiyê bi ti insanê ku bêje ez misilman im ez biratiyê pê re ava bikim ji ber ku di bin ala Îslamê de şerefa min çûye, namûsa min çûye, hemû tiştê min çûye. Fermanên me hatine rakirin em karin di bin ala Kurdistanê de bibin yek. Qehreman. On dev on dev ji dînê xwe berdim û ez ê dev ji ê xwe berdim deqakê me goziya xwe xelas kim birakim. On dev ji ê xwe berdin werin em ê Kurdistanê bikin dînê xwe. Birakê min qebûl nakin yekê werê ê bê hûn Êzîdî xayîn in. De ka birakê min di vê derê de kê xayîn e? Na. Êzîdî ê min Ke wechet nezera min însanê êzîdî xayîn derneket û te got şerefa min û namûsa min û niza çî min niza çî min çû di bin dînê îslamê de ne. Ne. Niha dînê îslamê dêne alîkî û dînê êzîdiya dêne alîkî. Ez rêz û îhtîramê ez ji her dikare dikişênim. Lenu her du ya talî her du kurd in. Gereka her du gereka her du îro firqîtiyê nexine vî tiştî de ez nebêjim ez însanekî misilman im tu nebêjî ez însanekî zîdî me. Gereka em her du di bin tiştekî tenê de em xebata xwe bikin. Bes ma îhtîramî ji kurda re em vê xebatê jî nema dikin. Em nema vî tiştî jî. De baş e bavê Hisên, bavê Hisên rihê min, rihê min. Niha dewleta Tirk û ez ê bêjim lo. Dewleta Dewleta Tirk jî misilman in û axlebiya Kurda jî misilman in, serê 90% misilman in. Rast e ne rast e? Û destûra dewleta Tirk de nabe Kurdîtiyê û Kurdistanê ti cara qebûl nake. Na. De fêm kir. Ne ew û ne xeyrî xwe nake. Kes qebûl nake. Rehmel Rehmel bavê te kalo can tu bi xêr hatî rihê min. Di baş e birakê min kalo can ez ê niha bi te re biştexim. Birakê min dewleta Tirk niha werê bêjê te bê Kurdo ez Tirk im û destûra min de halo daniya û werin em ê welatkî bi hev re ava bikin. Bahweriya te bê bê wexta ku bahweriya wî bê destûrê bê. Ya min ke yani ez bahweriya min bi însankî Tirk werî. Erê. Ê wala bahweriya min bi însankî Tirk nayê. Na na destûra wan de daniya Kurdistan xeta sor e, çê nabe hebê. Erê. Bahweriya te bi yekî Tirk werê ew ê got dibêje Kurdistan xeta sor e, heqê Kurdan nine got bibin xwedî dewlet, heqê Kurdan nine bi Kurdî biştexilin, heqê Kurdan nine bibin xwedî maf. Te fêm kir. Erê. Bahweriya te bi wan werê got bêjin werin em birayê hev bin. Na. Bahweriya te bê biratiyê Na, bê. bahweriya min. Ê de baş e birakê min. Çilo bahweriya min ê wî Kurdî werê ew Kurdê got bêjê ez misilman im. Di şerîeta Îslamê de gotiye Êzîdî qetla wan helal e ji ber ku em Êzîdî kafir in. Te fêm kir. Ser bes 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 ez dixwazim bigime vê noqtê Qehreman Brahim. Êzîdî Êzîdî ser çi esasî kafir in? Baş e ji ber ku dibêjin ê birakê min dînê Îslamê de însanê ku nebê la îlahe illallah wa inne Muhammedun Rasulullah umirtu en uqatilu nas heta en yeşhedû la îlahe illallah wa inne Muhammedun Rasulullah. Temam temam va ez însankî muslim im va ez însankî muslim im ne? Amenna billah ez însankî muslim im elhamdulillah ne? Ez nabêjim te inu ez ez vê diyaneta xwe ez bikerihênim na elhamdulillah. Gereke ez însankî muslim bim ez edlê jî bimeşênim ne? Madam ez însankî muslim im ser çi esasî ser çi esasî û ser çi diyanetê û ser çi pêxemberî ez ê bêjim însanekî êzîdî ti kafirî ka ez ê te kujim. Ê de baş e birakê min şerîeta îslamê wê esasî dibêje bê însanê ehlil kîtab sê tişt in pêşiya wan. Ehl kîtab kî ne? Yehûdî ne û mesîhî ne. Te fêm kir. Ji ber ku bêjin ya yehûdiya bi inu tewrata wan heye û ya mesîhiya jî încîla wan heye. Sê tişt li ber wan, sê îxtiyar, sê rê li ber wan in. Yanê cizyê bidin ştoya derîbata yan jî ê bibin misilman yan jî şerê wan ê werê kirin. Te fêm kir. Û ev ê ne ehlil kîtab wek êzîdiya, wek boziya vanê halo birakê min di rê li ber wan hene yan îslam yan qîtal. Yan ê bibin misilman yan ê bên kuştin. Ev şerîet bêje destûra dînê îslamê vî tiştî bêje ne ez dibêjim birakê min. Ê min ez ne muqteni'im vî tiştî. û go insanê go insanê insanê Kurd. Ma tî wilo dibêjî? Tu wilo ne ne tu ne muqtene'î mana wê tu ne misilman î bavê Hisên. Na na ê min ne min got te min got ez insanekî misilman im bes ez dixwazim min got te min got ev insanê got dibêjê kuştina Êzîdiya Quran dibêje Quran dibêje Quran dibêje ehadîs nebewî dibêjin sunen nebewiya bêje wexta got te ne muqtene bê Tu çilo tu bêje ez misilman im. Temam birayê qehreman, birayê qehreman, birayê qehreman. Mezêna Quran nabêje her insan bila herê birayê xwe bikujê. İnsan nabê Quran nabêje te nabê ev kesê ha Êzîdiya. Quran nabêje te ev kesê ha misilman e. Belê dibêje dibêje birayê xwe bikuje. Çilo ser Dibêje birayê xwe bikuje. Ser çi esasî dibê birayê xwe bikuje? Di şerê di şerê di xezwa Uhud de kur bav dikuşt, bira bira dikuşt. Muhammed got ewana ku misilmantî bi hûn birayê hev in di misilmantiyê de. Bavê we birayê we û kafir in, hûn mecbûr in bi min re şerê we bikin. Geleka bavê xwe kuşt, geleka kurê xwe kuşt, geleka zarokê xwe kuştin. Temam ew ew di eyamê Uhud de bû. Got ez niha destûra te bidim ez bêjme te ev. Ew di eyamê Uhud de bû, ew di eyamê niza çi de bû, ew di eyamê niza çi de bû. Temam tamam tamam birayê min birayê min. Îşewa îşewa tevî heva yanî hûn Rastî nexweşî ye nexweşî. Tu bi erebî zanê bavê Hisên? Ez bi erebî xweş zanim. Baş e birakê min Suret el Maide ayeta 33 ye. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. معناه wê çi ye? Mana wê nûser we dibêje yanî. Ev ji nava Qur'anê ye. Ev ji nava Qur'anê ji nava ayeta Qur'anê ye. Însanê cezayê wan însanê ku li dijî Allah û Resûlê wî yanî li dijî Allah û Mihemed yanî wî qebûl nakin ne li dijî wî qebûl nakin. Derkevin derkevin ev dibin fitne û kevin vê dinyayê. Divê bên kuştin û bên selbandin û dest û lingê wan wen jê kirin yan jî ji dinyayê miho bibin lexo bibin. Baweriya te pê tê pê nayê? Na, êm baweriya min vî tiştî nayê. Ê baş e tu çilo misilmanî û baweriya te bi ayetê Quranî nayê? Ez qurbana Xwedê me. Ez qurbana Xwedê me. Xwedê negotiye Xwedê Xwedê negotiye bi qurbana xwe birakê. Bes bes. Tu xwe bi qurbana Xwedê bikê. Bes. Tu xwe bi qurbana Xwedê nekê her Xwedê rojkê rihê te bistînê. Xwedê nekê ne niha. Amenna billah. Lê herê rojkê. Amenna billah. Amenna billah. Niha ê min ê min ê min û ez û te û ê dî jî û ê dî jî û ê dî jî ne. Ê. Niha ser çi esasî ka were ez ê li gorî dînê xwe ez ê êm îro te kujim bê sebeb. Bes mucerred inu mucerred inu tu însankî êzîdî yan tu însankî kafirî. Ne baş e. Suret Muhammed ayet 4. Qehreman, qehreman, qehreman Brahim, min kêlîka ewlîka got te min got ez însankî cahil im, Xwedê wek kêm te bê min Quran nexwendiye. Baş e, ê ne tu cahil î ez ê çend tişta ji çend tişta ji Qur'ana Ji ber muşkile got cahil î. Birakê min. فإذا لقيتم الذين كفروا فإذا لقيتم الذين كفروا فاضربوا الرقاب حتى أن أنسختموهم فشدوا الوثاق تفهم كر أبي جو أبي جو يعني جو كافر ديتن هل في درا سكراواني خد وبشدينن حتى جو خيس خيش هصية قركاوان وري سورة محمد آية چارا Ê min wala ev tiştî vî tiştî min nizanîbû. Bes ê min ez dibêjim. Bixwîne bavê diya min, bixwîne bavê diya min. Ez neşim xwe bêjim. Erê. Ez nehatime ez nehatime derewa dînê İslamê bikim. Haşay te. Na birakim. Ez nehatime derewa bikim. Tişkî got ne rast bê, ber bêjin min bê qehreman ne'let li te bê. Te insan kî darwî. Niha kî fetwayê misilmana vî zemanî dê? Ne Qerdawi ye? Reis Heyet el-Ulema el-Muslimîn ne Qerdawi ye? Qerdawi û ji xêra Qerdawî jî hene. Kurdê te exlebê wan ne misilman in. Belê. Çima Qerdawi dibêje dibê Inna Allahe ve melaîketehu ve Cibrîl yuharibune me'a Erdogan. Çima? Çilo çilo? Ana ala esas tu jî misilman î. Erê. Ya kurma. Çima Allah û melaîketehu û Cibrîl û û nizamkî yuharibune me'a Erdogan û çima arî we nakin? Çima arî misilmanan nakin? Yani ev Qerdawî ev tişt gotiye. Erê taban Qerdawî ser televizyonê got ma te nedîtiye. Na wala min nedîtiye. Teyib madam Qerd Bes Qerdawî navê wî jî ê got Kurdê misilman. Bira xwe birakê bela xwe rihê me rihê me rihê me rihê me bela xwe ji Elî Qerdawî û û Mûsa Qerdawî bi me çiye veke deqakê deqakê. Suret el-Enfal ayeta 12. Birakê me. Deqakê Yusuf deqakê birakê deqakê. Suret el-Enfal ayeta 12. إذا يحي إذا يحيي ربك إلى الملائكة إني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فأضربوا فوق الأعناق وأضربوا منهم كل بنان. Qehreman Brahim qurbana te me gote got kurmancî bêjim. Abê tirsê bikin dilê kafira Erê. û li ser qirka wan êxin. Te fêm kir? Erê. Li ser qirka wan êxin û qut bikin. Te fêm kir bo kitibê bê guneh. Erê. Bê go guneh. Selam welatê me Kurd hemû nizam Qur'anê û Suret el-Enfal ayeta 12 vî tiştî dibêjê. Birakê min, birakê min, ez ê pirsa min a tarîx te re û ez ê vê ceyekî dibînim Tamam. serxetê. Te wek misilman kî. Ha. Tu musteedî tu musteedî qehreman Êzîdî bikujê heta xîs xîs ji hestiyê qirka qehreman Êzîdî bên û tu herê cinetê. Xwedê got ez neçime cinetê ez çîçikekê nakujim. Ne qehreman Êzîdî ez nakujim ez çîçikekê nakujim. Ê de ê de vêce birakê bi mana wê tu ne misilmanî û tu naçê cineta îslamê. Ê wela go go kuştin bi kuştina go kuştin bi kuştina bira bê ez bo yê kuştinê herme cinetê zehmet e. Mişkila Kurda zanê çi ya? Ha. Kurd bi zorê bûne misilman. Kurd bi navê Îslamê şeref û namûsa wan hatiye standin. Welatê wan ji wan hatiye standin. Dayik û xwişkê wan hatine tecawizkirin. Şeref û kerameta wan bi navê Îslamê hatiye pêlêkirin lê musîbeta herî mezin Kurd ji dînê Îslamê fêm nakin. Tu ji kujanê Kurd re bêje tu bê dînê Îslamê halo na halo kiriya, hemû çika bê ne rast e tu derewa kî. Dînê Îslamê halo ne gotiye tê ayet kê ji wan re bînê ê bê ka bikemilîna. Ka bikemilîna bê ma bêtir çi bêjê de baş e birakê min. Wekî nabe kuştinê tê de ya û bê li qirika xin, li sukura xin heta ku xîzxîz ji hestiyê qirika wan werê û kafira bikujin û zaroyê van sêwî bihêlin û jinê van ji xwe re bibin û mala van xera bikin. Yanî ez ê çî li ji te re bixwînim? De ka were te ayetê ji min re hemiçkî bixwîne abê ez nizanim ez jê fêm nakim. Musîba herî mezin min tê de ne. Rojeke dî ji van şêx û mela hinek e wilo ku xwendibin ji xwe razî bin bêne. Ev kesê gotê dibê ez tişkî ji dîn fêm nakim. Kî yê ê wê bê misilmantî nexwendiya? Ez tişkî ne fêm nakim. Min Quran nexwendiye. Ez tişkî nizanim. Ê ka ya Rabbî ya Îlahî em ê çawa em ê çawa nîqaşê pê re kin? Û tê be qey misilmantî xwediyê Îslamê, ê go misilmantî nav wan de neşirî û ê go misilmantî çêkirî û ê go pêxemberê wan ereb û ê go eshabê pêxemberê wî ereb û ê go eskerê pêxemberê wî ereb û ê go dane dû wî pêxemberî ereb, hemiçik ereb û ereb û ereb û ereb dibêjin dînê me ev a. Dînê me rast e, dînê me halo dibêje û ev heqîqeta dînê me ya. Kurd tê nabêne em misilman in ji me û pê ve ti kes misilman in e. Ê de baş e wekî ez bi kurdî nizanibim. Te fêm kir. Û ez ne ji Kurd ez ne ji Kurdistanê me. Û ez bi kurdî nizanim. Û min tarîxa kurdî nexwendiya. Û min û û ti kes ti kesî kurd ihtirafê bi min nake ke kurd. Ez ê çilo bêjim ez kurd im? Zehmet e. Ê baş e birakê min. Misilman îtirafê bi Kurdan nakin. Û Kurd ne misilman bûn. Û Kurd ne ji welatê misilmanan e. Û misilmana hatiye welatê Kurda dagirker kiriye. Û misilman esasen wicûda Kurdîtiyê qebûl nakin û Kurd bêjin em misilman in. Yanî hat li gorî tewqeat tu dibê Kurd ne misilman bûn. Birakê min, tarîxa Kurda tu bê çend hezar sal e. Kurd ji aliyê ji zû de hene, ji eyamê pêxember ve aleyh salatu weselam hene. Yanî 1400 salê Kurd e. Ê. Yanî gora nerîna te tarîxa Kurd tarîxa Kurda 1400 sal e. Newlo. Ê de baş e tarîxa Kurda. Wekî tarîxê tarîxa Kurda 1400 sal e bira kêm behsa Kurdistanê nekin rihê min. Ne ji heqê we ya. Ji ber ku mana wê Kurdistan û Kurdîtî wicûda Kurdîtiyê ne li dinyayê. Bavê diya min. Kurdîtî bi misilmantiyê ve girêdane bi tarîxa misilmantiyê ve. Wekî te Kurdîtî bi tarîxa Îslamê ve girêda mana wê Kurdatî piştî Îslamê çêbûya û ti heqê Kurd û Kurdistanê bi rastî jî nîne. Împeratoriya Mîdî ne berî misilmantiyê bû, Horî ne berî misilmantiyê bû, Mîtanî ne berî misilmantiyê bûn, Somerî berî ne berî misilmantiyê bûn, Kotî ne berî misilmantiyê bûn, Hatî ne berî misilmantiyê bûn, Ev hemû tişt. Zagrosî ne berî misilmantiyê bûn bi hezarê sala. Ev hemû tişt berî misilmantiyê bûn. Ê min li gorî tewqeatê min min gote te. Çima tu aciz dibî? Ê de baş e çavê te maç kim na nego az bê. Nego az bê. Lê wexta got wexta got yekî Kurd werê dîroka xwe inkar bike û tarîxa xwe kêm bike û dîroka xwe kêm bike bike ji hezarê sala bînê 1400 salî birakê min a jî ez ê az bibim. A jî az bim. Yanî çilo tu tê tarîxa te berî Îslamê û Rebbê Îslamê Berî Îslamê û Rebbê Îslamê û Allahê Îslamê heye bi hezarê sala tu tê tarîxa Kurdîtiyê tu kê 1400 sal birakî. Tu çilo ser xwe qebûl dikî vî tiştî. Mana wê mana wê tu etbaê Ali Siûdî. Na. Ê birakê wilo gor eştegalîya û tarîxa got te gotî wilo hat. Niha birayem te got te sualek ji min kir min gote te min got ez nizanim min gote te min got li gorî tewqeatê min di wî wextî de bû. Ez jî xwazim ez jî xwazim te bidim fêm kirin ke mana fêm kirin yanî ne got min ji te re got. Erê erê. Şaş fêm neke birakê. Tamam. Ke mana fêm kirin. Silav û rêzê min ji bo na te çavê te maç dikim ez zengîn derbas. Ser çava bira. Şev baş birakê min alo sa. Ay. Camêr hat behsa ê berî xwe kir me got qey ev na niha feylesûf e. Birakê min xema. Derket kudo kudo Rahme Rahmetullah li kefendiz. Kudo kudo yek ne bes bû du ne bûne dudo nizanim tiştekî wilo. Erê wilo ne. Hişam Omara Omar Hişam kamera mişter şand. Miletê me Kurd piraniya wî ne hemû ji va ji va ji va nemûzeciyê ku derdikevin hemû jî ev dibê me Quran nexwendiye em tişkî nizanin lê em qebûl nakin. Yanî bi we weke mixnatîs serê we de. Sihreke jê rehet nabin. Xalid Ketiye Dawid. laşê we de. Xalid Dawid êvar baş birakim. Êvar baş birayê qehreman çawa yî? Başim sabe çawa nî birakê min. Başim sabe. Kêfa te ji lef û dewaran tê ye yê ku rast biştexile. Xwedê birako rast. Ji mir bêj naka va hêta te xwend hineka ji şandî ya te ji xwe derxistiye. Çima birakê min ka bêje ji min re çî wê ne rast a? Ka dîsa bixwîn ka ez birem bê tu ji ku re aniye. Ka na na ez ji te min ji te re xwend û te hez kir. Rast a ne rast a? Tu tu ji nîvê ayetê dest pê dikî tu gor kêfa xwe ji xwe diniqîn. Tu wek Daişiya yî. Ferq navbera te û Daiş çi ye? Baş e baş e. Na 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 na. İslam Daişiya heqîqî ye. İslam Daişiya heqîqî ye. Ne ez wek Daişiya me. Û ew ê ku li dûv İslamê herin ew jî Daiş e. Ne em ser bêjim tarîxa İslamê rast e wextê ez wextê me. Nebêj me. Neça neça zibala İslamê nabêj ser min. Qehreman min ser bêjim. Tarîxa İslamê rast wextê dibêje. Wek Daişiya ye. Serê alemê şer jê kirin, serê alemê şer jê kirin, mezabih kirin rast e tarîxa an wilo ye. Tarîxa an genî ye. Ez nabêjim da. Ez bi te re. Bes welakin her tiştek û tiştek wê heye. Yanî gerek carna tişna tî jî qebûl bike. Mesela ev ayet tenha te xwend a dibêje qitahu min min xîlaf û nizanim çi. Serê ayetê bixwîn û ca kamil bike. Ez nabêjim sûr nabêjim Ê de baş ê de baş e rihê me rihê me qurbana çar te ka te serê ayetê ji me bêje. Serê ayetê şer dibêje ceza lezîne yuharibun Allah ve Resul. Ji xwe bûya bera devê xwe bigire li nû ya nav çî xwe dike feylesof çikî fêm nake. Na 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 bela xwe jê veke bela xwe jê ka serê ayetê ji min re bêje. Serê ayetê ceza ellezîne yuharibûne Allah ve Resûl ûca wexte kamil kir qetlun we çê mayî. Êgê harbûne herb herb êgê şer dike. ده باشا باشا يعني يحاربون يعني الله ورسوله أه. جزاء الذين يحاربون الله ورسوله نولو أه. جزاء وام كسا او كسيغو او بدقاكي كرم مشتفي كرم كرم داري خدي براكي من او دقاك براكي كردو دقاك قربان برا كردو بسكنش بوتا مشفان هن برا فين بكنا مش تشتغل جزاء الذين يحاربون الله ورسوله. ئەو چ بەشەرن یان ئەو چ ئەڵاهە گو ئەو بەشەر کاربن محاربەتا وی ئەڵاهی بکن تکارێ ژمر بێژێ. منە منە سەر بێژم هاکا ژمر هاکا وجە منە سەر بێژم تە دەستپێکێ تە ev nedgot û jen هاکا ژە تاتی ژمر بێژێ ئەو چ بەشەر نا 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 فەلس براکێ مە فەلس فەلس ڕحێ من قوربانە چاو دەش فەلسەفە ڤاڵا عازم نا نا مە پرس کشتە کرد باوەریاتا باوەریاتا بخودا کی تێ خودا کی گو بێژێ جزاء الذين يحاربون الله ورسوله رسولك زلام کی جی بکە شریکێ خوا زلام کی جی بکە شریکێ خوا گەلۆ ئەم ئەڵاهێ گو ئەم زڕە کەون ئاوا کردنا ئەف دنیا و عرض و ئەزمان ئاوا کردنا گەلۆ نکارێ هالۆ بکێ وی بەشەری تنە بکێ لەسەر چکی بێژم دبێژێ ez نەولۆ سەر شخصی من دبێژێ. Erê ez û tine ez û tine ser ti kesî naştexlim. Ez û Erê tine. navê min Xalid Dawid û te hevalê min ê Facebook têke Facebooka min de. Ez çû mila leşê mêj kiriye. Ez çû mila leşa Nuranî. Ya rihê min Bisin deqakê. Xalid Ez çû Xalid mila leşa Xalid Nuranî li Xalid Yêrîvanê li Ermînya rihê mêj kiriye. Ê min rihê cem min min Xwedayê rihê min Êzîdiya û Xwedayê Misilmana û ê fila û ê gişa wek hevdû yê. Min nek rihê wek min Daiş û min nek serê wek min vaqa Serem vaqa tişta naişe. Te ez Dibêje hatime ez ez darwîn ez derê wilo xist. min. Te ez hatim te ez hatim te ez darwîn derê Erê xistim. tu gişî nabêje. Tu No no. gişî nabêje. Lê Daiş jî belê wilo dike. temam. Te serê wê da. Te Tu serê wê biştexil da gora got jî biştexil. ceza lezîna cezayê wan insana ew insanê got şerê Allah û pêxemberê wî Mihemed dikin. Te fêm kir? En yuqta'u eyadihum ve yuslubu tiştê wilo bêjin ewlo. Ez dixwazim tu xelas bikim Baş e baş baş e rihê min. Ew çi Xwedê ye yan ew çi Reb e yan ew çi Allah e ew ê got çê bêjê şirîkekî ji xwe re çê dikê. Însankî ji xwe re kê şirîk û dibêjê herin şerê wan kesa bikin ew kesê got şerê mikin. Yanî tu vî tiştî. Yani çilo qenaeta te tu wek însankî zana, tu ne însankî bêaqil xweyakî heşa, tu însankî zana. Çilo qenaeta te tu bawer dikê bê ino xwedakê weko ev kewindayî dibêjê bê hen wan însana ji min re bikujin. Ew ê got şerê min kin. Te xelas kir? Belê. Uca ez ê bişarim. Ez ê bi Kurdî bêjim ji bo gelek temaşevan jî belkî Erebî nizanin. Dibêje dibêje cezayê êk şerê pêxember û Xwedê bike, êk şerê wan bike. Wilo dibêje. Êk şerê wan bike cezayê wan kuştin û çîkê. Yanî te ev ava pêşî te negot. Ez ê min rexna min li ser te te giş negot. Te giş got. Birakê min ê de baş e baş e rexna. Biştexile yanî heya doran bêj min bêj dûr ez ê biştexim. Kerem ke. Na na biş ka bêje mane tu min got qey ne min got te min got. Mişte pirsî mişte pirsî bes cewaba min bida. Bahweriya te çilo bûyî Allahî tê ew Allahê got bêjê bêjê beşera herin şerê wan insana bikin ew insanê li şerê min dikin. Ka bawerî qena bes qenaeta vî tiştî ji min re bêje. Erê ez deqakê gerek insan pêşî tiştê tiştê te got yek şîrove bike û ca dûr wî tiştî bêje. Bêl ez şîrove bikim. Ê de ê de şîrove bike. Yanî te te ayet te çû ji nîvê anî. Ez nabêjim tu ket sûre te ayet kamil nekirî ayeta dû din na nefsa ayetê te ji nêvî te xwend. Destpêkê dibêje heçê şerê pêxember bike û şerê Xwedê bike yanî şerê dînê wî bike nav jî heqê wan kuştine. Ha pirsyara te no çima cizayê wan kuştine ev tiştekî din e min eşter bêjim. Na na pirsyara min ewa pirsyara min ewa. Bise eşter ez ê kamil bikim. Ez ê kamil bikim. Çima pirsyara min vir de wir de bê. Pirsyara te bur de nebiriye. Bur de wir de nebiriye. Na belê. Çima Xwedê vî halî wî halî. Na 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 ez kamil dikim. Tu nahêlî ez kamil bikim. Tamam, na na bes cewaba vî tiştî tenê bide rihê me qurbana çavê te. Kerem kir. Çilo baweriya te bû Allahê te ew Allahê got dibêje cizayê wan insana got hûn hin şerê wan insana bikin ew ê got şerê min dikin. Yanî çilo tu karê şerê xwedakî bikê te te insan tu karê şerê xwedê bikê. Qez min eşe bêjim. Îro Îzîdî dînek e. Dînê Xwedê yî. Êk şerê Îzîdîtiyê bike, heqê Îzîdiya yî dîfaa xwe bike û wî bidik û wî bikuje. Ew kafir e yanî. Wek bê çawa wek bê çawa biseşte bêjim. Wek bê çawa Îzîdiyê me li Şingalê mêrxasî Daiş digirtin. Biseşte bêjim. Cevaba min nade. Cevaba min nade. dibêjim. Ma naka min seşter bêjim. Bêrez kamil bikim biraz ez şaşim bes bêrez kamil bikim. Bêrez kamil bikim ne müşkile ez şaşim. Îro wan Daişê kafir êk hatin Êzîdî dikuştin. Mene ev jî Daişê Misilman. Daişê Misilmanê kafir. Erê. Misilmanê kafir. Dikarê wilo. E, Misilmanê kafir. Êk dihatê xuşk û birayê me Êzîdî dikuştin. Ma çima wan dikuştin? Şerê çi? Şerê Êzîdî ne. Ne dînê Xwedê Teala ye. Şerê şerê van insana dikirin, şerê dînê Xwedê Teala dikirin. Di ber de Xwedê Teala destûr dayî Êzîdiya ev kafirê wilo bigire wa bikuje. Fêm dikij min? Yani îro ev ê hanê hatî şerê Êzîdiya dike di berê çima şerê Êzîdiya dike? Şerê fikra wan, dînê wan, dînê Xwedê Teala yî, şerê dînê Xwedê Teala dike. Ji min fêm kir? De baş e ez ez ê pirseke ji te bikim birakê min. Mihemed ji ku derê bû? Pêxemberê umetê ji ku derê bû? Dibêjin ji Mekê ji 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 Mekê bû nizanim ji ku bû. Baş e. Qewmê wî ê ku dan dû vê îslamiyet ji ku derê derket? Ji cem Ereba bû. Baş e birakê min saeta te xweş. Wexta Xalid bin Welîd û Umer bin Xetab hatin şerê Kurda kirin û Kurd bi zorê kirin misilman. Kurda çû ba kir wan got werin şerê me bikin em şerê Allahê we dikin ji ber wilo. Kurda çû Siûdiyê şerê Siûdiyê kirin şerê Yemen kirin. Yan wan hat girt ser serê Kurda û şerê Kurda kirin. Mine eveya berî gişî şerê Kurda ne cema zemanê pêxember bû pêxember mir bû. Baş e baş e. Bela xweş pêxember veka pêxember. Na beş bo kem jevdû fêm bikin ji bo ji mevdû fêm bikin. Em ê bên ser ben em em ê bên ser benî Qurayda birakê. Na na bise veya em kamil bikin. Bise em veya kamil bikin. Eveya pêxember mir bû. Ji piştî pêxember mir û pê vana wek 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 van Daişî ana dest pê kirin alem giş kuştin. Dest pê kirin hatin ber û Kurda ber û Fursa ev giş wek mesela Daiş bû. Ez bi te Yaxî yaxî xelas. Me ev tişt fêm kir ser çava. Ser çava. Wexta mesela Benî Qureyda û Benî Qinqa vanê halo. û Benî Xeyber hingî pêxember hazir bû ne hazir bû? Hazir bû. Ê baş e. Ya Benî Xeyber û ya Benî Qureyda wexta ku bûka heyvikê, bûka heftîkê bir û li xwe mehr kir û ji xwe re bir. Bir ser avê û ew tişt pê kir. Pêxemberê umetê ew tişt pê kir. Safiya bin Huyey bawer kim. Safiya bin Huyey. Baş e birakê min. Ev cerîmet e ya ne cerîmet e? Kê kê yanî te ji kur anî ev melûme? Ev ev Sahih el-Buxarî dibêje. Ha te ji cem misilmana anî ne wilo? Ez ji cem misilmana anî Sahih el-Buxarî dibêje. Vî tişt ne gotinê min, gotinê Sahih el-Buxarî ne. Dînekî şaş bû çima tu ji kitêbê wan ditînî tişta. Ê ê na ji dînê wan ez xwazim zanibim belkî ez bêm ser wî dînî. Na Xwedê neke, Xwedê neke. Em ji vî dînî ewfîn te hatî tu bê berî belkî bêm ser vî dînî. Birakim na rihê min qurbana çavê te bavê diya min divê min ji hevde fêm bikin û em ne bi henekî rajin tiştê hev wexta ku xortikî wek te museqef xortikî wek te museqef got min re biştexlê ez gelkî kêfxweş bim lê divê min ji hevde fêm bikin em qenaeta cumhurikî jî bînin birakê niha niha pêxemberkî pêxemberkî û îsaba xwe girt ser dilê eşîrê Kurda. Erê. Bûka heftîkê ew ew eşîr qelandin û bûka heftîkê dîtin însanê gelkî xweşik û bûka heftîkê ye. Mêrê wê kuşt û raştiyê wî pêxemberî ew jin bir ser avê û ket ser dilê wê û ew tişt pê kir. Te fêm kir. Bahweriya te wek xortekî, wek însanekî bi însaniyet fikirî û ij însaniyetê kî. Bahweriya te wî pêxemberî bê nayê? Na, baweriya wî pêxemberî nayê, bes gerek tê tiştekî nas bike. Ê baş e birakê, çilo tu bêjê niha, çilo tu ji min re bêjê tu bê bê ino Mihemed ev tişt nekiriye, heme etbaê wî bûn ê piş wî re hatine. Ê ne, min ê ji te re bêjim. Naka te got Sehîh Buxarî ev tişt heye te anî, ne wilo? Erê. Çaxa Sehîh Buxarî bibe gerek di gişî bibe ne ji ser kêfa xwe ji xwe bineqîn. Sehîh Buxarî bi xwe jî dibêje dibêje ev tiştana ji me re hatî gotin em nizan rast e derew in nizanin. Yanî tu li nav misilmana de Na na birakim bes bes deqakê ji te Buxarî dibêje. ev tişt negot. Bes Ev deqakê tişt ji te min re dibêje. bîne. Ji min re isbat bîne Sehîh el Buxarî ev tişt gotiye ez ji te bawer bikim. Bes ji te bêjim. Min nedîtiye Ji te Sehîh bêjim, ji te Buxarî ev bêjim. tişt gotiye. Ji te bêjim. Ji bo te û ji bo Belê. te meşvanê te heger heçê vî tiştî nizanîbe. Cem misilmana sê tişt heye. Cem wan Quran heye. Piştî Quranê hedîs tê. Ev hedîs jî sê çar beş in. Hedîs sehîh heye û hedîs navê çi wek bêje meşkûk tê de heye û hedîsê Yahudiyat jî tê de hene. Yanî ew bi xwe dibêjin ev hedîs e em nikarin vê mehû bikin bimihînin bes welakin Baş e. şek tê de heye. Yanî Yahudî berê nav misilmana de pir bûn. Baş e Wan gelek rihê min hedîsê baş e. derew xistin nav hedîsa de. Baş Ev e. ya piştî min Baş e bêjim, sor. bêjim. Hedîs Buxarî piştî Ji Quran. pêxember bi 170 salî bû. Yani tu ji xwe bifikir. Ya Piştî sahih, 70 sahih da bi sahih el-Buxarî da rewan kir. Eh, Sahih el-Buxarî insan kezab. Ahadîs heme kezib in. eh. Newlo bahweriya te bi gotinê Quranî tê. Gotinê Quranê min e sêr bê wê yanî wek bêj sedî not û neh bariyan pê tê bes sedî yek ya di do belkî bariyan pê nayê çi li ser hinek tişta yanî ez wilo Ez Ê ke de insan baş e ke ez ê insan ayet şe ke bêjim ke insan ne ez muqtenem pê. rihê min ez ê ez ê ayet ke ji te re bêjim û ez hêvî kim birakê Xalid tu ji min re bikemilînî. Kirim kir. Te fêm kir? Tu ji min re bikemilînî. Sûret Tewba 29. Sûret Te Tewbe fêm 29 kir? Erê. Qatilu lezîne la yu'minûne bi Allahi wela bil yewmil axirî wela yehremûne ma hereme Allahu ve resûluhu wela yedînûne dînil heq minel lezîne ewtul kîtab heta ye'tu cizye an yedin ve hum saxîrûn. Xwedê min e şer bêjim. Niha ka te got Sûret Tewbe 29. 29. Ê min bi xwe min Quran el gayb hafiz nekiriye bes naka ayeta bin. Na miş mişter xwend mana wê mana Ê na mana birayê qehreman birayê qehreman bîska din jî te ji hevalê heva ê berî min te xwend bes te ayet giş nexwend te ayet te ji nêvî ji xwe re te serê qetan Rihê min rihê min rihê min bes ma vê ji min re tefsîr bike û ji vê ji min re terceme bike û saeta te xweş. Ê erê bes ez nihaka nihaka min e ez dihawirînim têkevimê dê cem min çênabe Niha ez ser besê me. mana qatil û di rihê min rihê Erê. min. Wexta min got wexta min got te qatil û. Qatil û mana qatil û çi yanî wan bikujin? Wan Rast e bikujin. ne rast e? Ana Qatil û ser lezîn. bêjim. Qatil Ayeta berî vê û jî lezîn. ayeta berî vê jî nefsa gotinê digo. Digo digo bikujin te min e tewlo digo. Tewlo digo bes deqakî. Te digo wî bikujin insanê kafir bikujin li kur we girt û ser destî jêkin serî jêkin wan perçe perçe bikin. Bes te tewlo digo Baş. rast bû. Min e ser bêjim rast bû bes welakin berî wê çi digot? Digo bik digo heçê şerê we bike wî bikujin. Heçê şerê we Ne bike. miş baş e baş e mişter got birakê min mişter got wekî wekî İslam li nava Ereba derketiye ji Mekka û Medînê hatiye ji Yemenê hatiye birakê min. Baş e gelo Farisiya bakir İslamê got werin xeziwê li me bikin Kurda bakir got werin xeziwê li me bikin Siryaniya û Aşûriya got werin xeziwê li me bikin birakê min Sûriya got werin xeziwê li me bikin Lubnaniya got werin xeziwê li me bikin Filistîniya got werin xeziwê li me bikin birakê min Dikarê ji me re bêjî. Min e mişkile Yan ez te dibêjim yan ez te İslamê dibêjim hat şerê wan kir û min min xezewat li min ser serê wan. ez te dibêjim bes tu nagî qenaetekê. Ez te dibêjim evana giş idwan bûn û irhab bû û qetlîam bû bes welakin tê naka ji vê mijarê xwe bav ji mijarek din. Eveya giş idwan bû û giş irhab bû giş wek tu dibêje wek Daişiya bû bes welakin tiştê dîn de tiştekî wilo tune yê. Daişî jî wek bêçawa naka biskan te kir ew jî wilo dikin. Ayetê gişî nabêjin nîvê ayetê dibêjin û ewlo însanê xeşîm ê nizan Quranê bixwîne bawer dike û naka sêr bê temaşevanê te jî wan jî bawer dikirin wilo gotiye bes welakin pêş Quran ayetê bi xwe kamil çi digot ayet dibêje heçê şerê we kir şerê wan bigirin wan bikujin destê wan jê kin mesele De baş e. Çiqa yek lef û dorana De bike baş e. Daişî jî nefsa vê mesela Na na lef û dorana dike. Na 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 lef û dewerana birakê min ez mînim ecêb mayî ez mînim ecêb mayî ji miletê Kurd. Çima? Bi rastî ez mînim ecêb mayî. Yanî yanî carna tê serê min go bi rastî navê Kurdîtî navkî pîroz e li li ber çavêkê reş dibê. Zanê. Ez ê çilo bidim dûv etbaekî. Ez ê çilo etba ne ji wan im jî ez etbaê wan im. Ma ferqî di nabeyna wexta gotibê minna yan etbauna. Te fêm kir. Evet. Etba yanî ê gotin dûv ma. Te fêm kir. Em Rast. ne ji wan in jî em etbaê wan in. Çilo em ê rabin bidin dûv hinka hinkî go şerefa me û namûsa me û her tiştê me ye naxwazim tu min dayê bikerrînim baş e ya. Yanî tiştekî di me de nehiştin lo. Tiştekî di me de nehiştin hê jî Kurd tê dîfaa wî tiştî Na dikê. na na na. Çilo te hatî Ez dîfaa wî tiştî çilo nakim. Te ji min fêm nekir. Te ji min fêm çilo nekir. te hatî Te ji min fêm nekir. xwazê tu xwazê min derwîn derêxê Ya tu min derwîn derêxê bi êno ez însankî nerast diştexilim Na ez û tu bê her şey te ez derwîn dernaxim bes te ayet giş negot naka Daeş jî wek te dike Daeş jî serê hinekî ji ya xwe ji ayetê diqetîne û ji ji van cahilar ya dibêjin ya dibêjin va wilo yê û ya bikujin. yekê ya yekê ya yekê ya yekê niha ez li mala xwe me newlo Hmm. ez li mala xwe me kî werê devê deriyê min di qanûn û destûra Almanî de got mala min de werê kuştin jî sûcê wî ya. Ha, Ji xwe mesela me ev mesela me ev ayet jî wilo Baş. dibêje dibêje heçê şerê te bikin wê Ez bikuje. tamam baş e. Nabêje her Ê, neşter şingalê bêje û bira. van van Baş insanê e, baş e, insanê baş e, feqîr kan baş e. mala xwe dirûştine her waşa Ê, zêkê. neşter ez te re pir ez te pirsim tu cewaba min nadî. Kurd tu Kurd te çû şerê wan kir li Siûdiyê? Te şerê wan li Yemenê Na. kir? Na. Baş e, misilmantî dikare ji min re bêje İslam çilo hat nav Kurda? Bi şûr, şerjêkirinê, bi xwînê. Wek bê çawa DAIŞ hat Şingalê. Ma ji te dibêjim çi? Ez bi te re min vê, ez bi te re me. Ma ji te dibêjim çi? Tu fêm nake. Ez bi te re min vê. Veya ez bi te re me. Bes welakin çawa navê çi wan jî wilo nîvê ayetê sixtam dikir dihate wek mesela Şingalê tu dibînî bê çi bû ber çavê me giş haşiye çi ya bû Ê de Şingalê? baş e, Ah wilo niha İslamtî anî nav me. Ya exî, ya exî, ya exî. Mesela Benî Qureyda Ez xwe Şingalî ma Benî Qureyda. Ez Şingalî min. Benî na birakê me Benî Qureyda Benî Qureyda şerê Mihemed kiribû? Min e wan wan şerê şerê navbera wan de îşê me ba neketiye Ereb bî kes xer Cewaba cewaba ve şteğaliye. Na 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 cewaba me bide. Benî Qureyda şerê Mihemed û etbaî wî kiribû? Ya naka min ser bêjim ez min giş nexwendiye ez nizanim dikarim melakî bîne van suala jê bike bê çi çîrok bû çawa bû ez naka şeqa Quranê dibêje min ji xwe re naka ser telefonê min Quran vekir. Me ayetê re dî min dît şaş dixwîne. Rabûm got ez şer lê xim bêjim heyran tu wek Daişiya dike Daişî jî şaş dixwînin. Daişî jî tiştê dirûrî jê ra dikin. Mesele di vir de yî. Yani îro naka Baş e birakê me ez pirsekê şe te maç dikim. Ez pirsekê şe dikim. Milletê Kurd sedî çiqas e Müslüman in? Miletê Kurd sedî not Müslüman e. Ha yani îro sedî not kurmanc in. Yani ji bedêla em rabin em yani tu komîtarê xwe bire giş xebera jev dûr didin. Xwedê min eşer bêjim. Ev ne exlaqê Êzidiyê yî û ev ne exlaqê Misilmana yî. Yani giş xebera jev dûr didin. Ev ne exlaq e. Baş e. Tişekî din şer bêjim. Tişekî din şer bêjim bes diqakê. Dikari tu bêje heyran vayî min e Quran vayî wilo yî bes Misilmana wilo kiriye. Yani tu derwa wan derxi. Ne tu tê tu tê wek wan dike. Na na yani çavê te min e ez rûê İslamê spî bikim û ez İslamê berî bikim. İslam ez İslamê berî wexta ku ez te re ayetê Quranî tînim û tu bêjê min nerast ez ehadîsa ji te re tînim û tu bê nerast ez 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 hemû tiştî ji te re bînim û tu bê nerast tu bê were ji misilmanan re bêje bi inu Daeş şaş e ev tiştê ku Daeş dike ne misilman û elaqê ew hineka şerşandî ya te Quran derxistî tu dixwîne. Ê birakê min min xwendiya. Min xwendiya û cem bû min ji xwe re. Ayetan haka te xwend. Quran li pêşiya te ya te ji xwe hineka şerşandî. Birakê min wela di sê Quran li cem min in. Bi rastî min mal bar kiriye min ji xwe re min ji xwe re li ber kopî kiriye û min daniye ber xwe. Baş ka ew ayeta te got xuşik dîsa ji pêşî wek min rast yan na? Ew ayet wilo ya ne wiloyî? Dibêje êk şerê we bikin şerê wan bikin. Wiloyî ne wiloyî? Baş e baş e. Baş e baş e ka tu ji min re bêje tu ji min re bêje. Niha tu bêje tu bê İslam bi şûr hatiye. İslam bi ru'bê hatiye. İslam bi qetlê hatiye. Wilo rast e. Tu bêje wexta tê ser mesela Benî Qure tu bê elaqê ve qesa ji Mihemed na. Lê wexta tê ser mesela Benî Qureyda û Benî Qiniqa û Benî Xeyber û vanê halo tu bê min nexwendiye ez nizanim. Birayê qehreman ez û te niha kam 2018 de ne. Bi seşte ya talî jî musîba mezin musîba mezin talî jî tu bêjim xwe şingalî me ha. Min em neşte bêjim. Yani min neşte bêjim. Min ne ez ne Müslümanım. Teke Facebooka me tu hevalê ev dûnê tê bibîne. Ez çûm Yêrêvanê Laleşê mêj kirî. Ez çûm Hemid Erî ez sanki Müslümanım. Ez lakin cem bi Kurdayetî ser Hemid Şîreyî. Baş e birakê min tu çilo Kurdî û tu Misilmanî. Tu çilo Kurdî Ya û dua te bi Erebî ya. Xwer bêj. Tu çilo Xwer Kurdî bêj ne ji mir pêxemberê te Ereb e. Ji xwer bêj ne ji mir bêj ji mîr bêj û ji pîr bêj û ji îzîdiyar bêj. Ez bav û kalê me bi darê şûr bû Misilman bes însanê ku bixwaz vegerî Êzîdî nivo wî qebûl nakin. Her ji Vegera. Vegera te na na tu xwe qebûl dikê Êzîdî? Ez bi xwe ez însankî Kurd im. Berî giştî. Tu xwe qebûl dikê Êzîdî bela xwe niha ji Kurdîtiyê veke. Tu xwe qebûl dikê Êzîdî ya na? Min ê ser bêjim. Êm ez bi xwe mesela diyanetê cem me ez Êzîdî me file me Yahûdî me Misilman im. Ez ne Misilman Ya tenê me. axî ya axî niha te got Êzîdî me qebûl nakin sûcê we ya. Ti xwe qebûl dikê Êzîdî ya na? Çaxa çaxa min xwe qebûl nekiriba Êzîdî ez neçûm Laleşê mêj nedikir. Baş e birakê wexta tu xwe qebûl bikî Êzîdî ne we dîfaa dijminê bav û kalê xwe neke û tu bûyî Êzîdî û xelas. Ez min fêm Lê wexta tu were tu daw Ez hatim tu rastiya dawê şer min te bikî. dixim. Ez hatim rastiya ne dîfaê dikim. Ez te dibêjim te ayet şaş xwend hew ez wekî din dîfaa wan nakim. Te Bîne rastiya ez xwe bi xweş te te rastiya dibêjim xwe ji telefonê derêxistiya te rastiya xwe ji telefonê derêxistiya bi rastiya xwe ji Quranê derêxistiya birakê min. Min e min Kuja rast e? Eva ez te dibêjim tiştê kirine ê di zemanê berê de eyn wek bê çawa Daeş naka wilo kir serê Şingalê eyn wilo bû qetlîam bû zulm bû navê çî pîs bû gemarbû bû çi bû ase ê Xweşik xweşik bêje bê İslam Daeş İslam e û İslam Daeş e. Rast e ez dibêjim ez dibêjim bes welakin tiştêk Daeş dike û misilmana kiriye ev tişt Quranê tune ez ser vê dibêjim. Mesele di vir de yî. Îro îro bise bise şer bêjim. Birayê qehreman. Em bêjin ew xortê niha kar cem te, ew xortê bi te ştexlî ew ê misilman. Em bêjin sakî dîndar ji dîn fêm nake. Û tu emîrek ji emîrê Daişê. Bêjê wek Quran bê ça te ayet jêr xwend te ji serî nexwend, te ji te ji nêvî xwend. Tê wilo jêr bixwîn tê bêje vay ev ê zîdî bikuj. Wî her bikuje. Ev jî misilmana wilo kir. Misilmana jî wilo kir. Ez te nabêjim misilman baş in, misilman pîs in, navişî solakin Quran ne wilo ne got tu tê tu neyî. Wekî misilman pîs in tu çilo tu bêjî ez misilman im haşay te mana wê tu jî pîs dibê. Wellahî wilo yî. Wilo yî naka ez mehsûb im ser wan. Tu mahsûbî de baş e birakê min şeva te mîne Ez mahsûb Musulman bes lakin Qur'anê di ayetê de dixin ne rast e. Ev ayetana ne tu xwar dixwîne. Ê de baş e birakê min çavê te maç kim şev baş. Silav. Birakê min oxil be. Birakê kerdox tu çi bêjê? Birayê me Xwedê ez piştî vî yanî va ev kesê ku derdikeve miletê me hemû ku Quran nexwendine û tişkî ji misilmantiyê fêm nakin lê dîfaê dikin. Teb'ê miletê me wilo ye ku bi tiştekî digirin ku bavê wan jî bikujê dev jê naberdin. Dinya jî xirabê dev jê naberdin heta bi darê zorê bê. Kurd bi darê zorê bûne misilman Û divê bi dara zorê jî vegerin. Yanî heke dînekî qewîtir were wa dîsa bike dînekî nû ji war çêke. Incex incex hineke qewîn ji misilmanan re qewîntir werin û wilo li serê we bikin heta îmanekê îmanê dînekî nû bênin. Miletê me wilo ye ku tiştekî digirê dinya jî xirabê naberdê. Beriya demekê du cîranê me yekî digote êdî digoya û Ev Erdogan ketiye Efrînê namûsa me dibe û wilo li serê me dike, got ez û te em diçine camiyê, got melayê me Filistînî ye û ewqa misilmanê ereb wana tê de ne, got sixêfa dikine me û dibê Erdogan qenc e û kurd kafir in, zan çawa em diçin cem wan mêj dikin. Êdî digotê digot erê wela xebera te ye, gerek em em herine belediye em rixseta camî kedî bênin û em melakî ser kêfa xwe yekî qenc deynin da da sixêfa nekê me. Ji bedela bê me dev ji wa û dînê wa birin digon em ê çin camî kediyê ava kin. Hey hirç o hey heywan o. Ê vê ca ev milet wê çawa yanî divê gelek jêr divê serê we hatiye şûştin ev 1400 sala serê we hatiye şûştin otomatîkiyên dîfahê dikin ne go fêm dikin ne go dîfaha dînê xwe dikin. Yanî la şuûriyen la şuûriyen dîfa'a xwe dikin. Ev kurdê me ku însaniyet jî bi war heye û vî tiştî qebûl nakin, e'malê DAIŞ qebûl nakin, e'malê misilmantiyê qebûl nakin, icrama way tarîxî qebûl nakin, ew hê rihê êzdiyatiyê bi war e me heye, selama êzdiyatiyê di laşê wa de maye lê lê bi nav misilman bûne. Bi nav misilman bûne wan tiştê icramî qebûl nakin ku fêm dikin. Bes vî tiştî nakine sukura misilman. Maye bêjin bê Muhammed la yumessil islam, maye bêje bê Quran la yumessil islam, maye sahabî la yumessil islam, Buxarî û Muslim la yumessil kesek temsîla islamê nake, islam la yumessil islam. Muhammed şirbê jî rabê bê henekê xwe bo kir, belkî wî bikujin bê na welat tu ne Muhammedê bi rastî yî. Birakê Adnan êvara te bi xêr. Şevbaş birayê qehreman tu çawa yî? Wey tu sax bî birakê min kerdox deqakê bisekine. Birakê Adnan kerem ke birakê min. Wey keremdar bî. Wala hîn ez ez ji berê de betê te mitabiê dikim. Ez dibêjim hiwara we ser mesela bisilmantî ya û a didwê jî yanî gelek care behsa Êzidiyê Şingalê jî dikin. Erê. Ez bi xwe ez Êzidiyekî Şingalê me. Belê. Tu sax bî. Bavê Michael tu xêr hatî. Baş e birakê min tu çi dixwazî ser Êzîdê Şingalê bêjî? Ji ber wilo eke niha em em gelek Kurdê me tên dibêjin em bisilman wiro bisilman wiro ku ma ka Êzîdiya çi kiriya. Heke niha em çend pîsê bikin û em çi bikin çi bikin talî em kariban ben yekî bisilman. Heke tiştek nebê tiştekî pîs nebê em nebikin talî em kariban yekî bisilman yekî weka wan. Erê. Yani çi tiştî pîs bê em kariban bikin her taylê hekem bixwazin em ê çi ban bisilman. Tu zanî? Baş e birakê. Bela xwe ji albeke çavê te maç kim. Silav û rêzê min ji bo na te birakê Adnan şeva te bimênê xweş birakê min. Serçava birayê qehreman ez çavê te maç dikim û rê silavê ji te û hevalê te re û çavê wî jî maç dikim. Serçavê. Birakê min oxil be. Bavê Michael, bavê Michael min ji te re şand. Fuad Hemo. Bavê Michael. Kurdî Kurdî ma tifhemnî bavê Michael. Telefon ji te re dayê. Nizam çima ji te re nayê bavê Michael telefon ji te re dayê. Xalid Kurdî êvar baş. Bavê Alo. Michael carek di binivîsa. Alo êvar baş. Alo. Belê belê. Alo. Hê. Başî bira. Başim sabê çawanî. Serem bira. Erê qehreman bira tu buş behsî dînê me dikey. Dînê te? Dînê me dî. Ma em behsî dînê te dikin heta tu behsî dînê me bikey. Dînê min Kurdistana dikarê behsa Kurdistanê bike. Ne dînê min jî Kurdistan e. Na dînê te ne Kurdistan e, dînê te İslam e. Ê rast e İslam e. Dînê min İslam e bes çi ye em ê dîv çîn yanî İslam e bes çi ye tu yê behsî dînê me dikey nêvîce em jî nûkeşên behsî dînê we. Baş e baş e çilo min te min te insan nedîtiye ser ti dîne. Dînê te Kurdistan û İslam. Tahkê bo nimûne ez ê bo te behsî Êzîdiya kim. Wextê hingê berî heşt sal. Behsa Êzîdiya na na behsa Êzîdiya neke min got te dînê min bala xwe ji Êzîdiya veke tu kesî Êzîdî bi te neştexiliye ez bi te re ştexlim. Ê ê min behsî te dê bo te nimûne. Behsa behsa min bike min got te dînê min Kurdistan e tê bixwaze dixwaze çi ser Kurdistanê bêje. Ê bes deqekê berî heşt sal e ew keçika Êzîdiya bloka kuştî ew keçika Êzîdî hingê boş kuştî. Min got te behsa Êzîdiya neke û ne û xwe ser serê Êzîdiya nek şerîf. Bi seda keçikên li welatê we tên kuştin bi seda qaîm sala 2013 de di qaîma di dua de Eqlîmê Kurdistanê derket. Te hatî xwe ser serê Êzîdiya şerîf bike Êzîdiya çima koçik. Lê bila bes cewabê bide cewabê bide. Ê cewaba te çi bidim? Tu çûyî misilman bûyî te dev ji edet û teqalîdê xwe û hemû tiştê xwe berdaye te hatî xwe bike Kurd. Ê baş e hin dîv çi çin de ala hin dîv çi çin. Ê Dama min çi? min vê tesnûke bi me êzî bûm bû nimûne. Ne bi Êzîdî ê wek te ji me ê te ji Êzî wek te ji Êzîdiya Min ne ne lazim bi e Êzî. tu bi Êzîdî. Te bi Êzîdî çi? Deq min Haram e guneha ku ê wek te bibin Êzîdî. Ne ne min vê bû nimûne nûke bi me êzî ka çi tiştê baş dînê êzî. Ne serê te bi Êzîdiya neşê min got te bi min biştexile bela xwe ji Êzîdiya veka. Çima bi Êzîdiya ştexile. Muşkile de cob nîne bes cob de. Cewab? Erê cob de. Cewaba çi bidim kuro êwa. Tiştekê baş ku dînê Êzîdiya de hebe da jî pê bawer kin da pê bi me. Baş e baş e baş e baş e. Dînê Êzîdiya de çênabe yek bikute jina birê xwe. Dînê Êzîdiya de çênabe yek bikute zaroka. Dînê Êzîdiya de çênabe yek serê xelkê jêkî. Dînê Êzîdiya de pêxember ti pêxemberê Êzîdiya nekutaye bûkê xwe. Di dînê Êzîdiya de negot ne herin fermanê li xelkê rakin. Dînê Êzîdiya de negot ne mala xelkê xerab bikin û jinê xelkê ji xwe re bibin. Di dînê Êzîdiya de negotiya enfala serê xelkê rakin. Dînê Êzîdiya de negotiya herin bi Sûretel Fetih şerê Kurda bikin. Dînê Êzîdiya de negotiya herin bi Sûretel Nesr şerê Kurdê Îranê bikin. Di dînê Êzîdiya de negotiya herin bi Sûretel Enfal Kurda bin ax bikin. Di dînê Êzîdiya de xwîn û qetl û hemû tişt heram e. Lê ew dînê got tu çûyî serê, ew dînê Daiş got serê pêşmergê te jêkê, ew dînê Daiş got berlemanê te de rûniştiye û hurmetê nadê ala te, ew dînê Daiş got welatê te de rûniştiye û dibêje ez tirana te ay reqîb qebûl nakim, ew dînê te yî Daişî got pêxemberê wî bi xwe kutayî bûka xwe û kutayî keça hevalê xwe yî neh salî, keça Ebû Bekir Sedîq ya neh salî, te hatî ji min re dîfe'a pêxemberkî bike ew pêxemberê xwe kutayî bûka xwe. Ê bes deqekê. Pabûj dînê îzdiya wextê hingê ew keçika 17 salî bilûka. Ya tê herê were tê be ew keçika ew keçika bilûka kuşt. Ew bû çingê kuşt. Ew keçika ew keçika 17 salî ew keçika 17 salî ew keçika 17 salî ew keçika 17 salî. Baş e baş e. Û însan te însanî? Kî? Te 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 însanî te ji însaniyetê fêm kê? Xwedê nizayeke tu xwe bidanî însan ez jî însan im. Baş e baş e. Tu bi damîrê xwe kê tu bi şerefa xwe kê tu bi namûsa xwe kê li bajarê te salê çend keçikê misilman tên kuştin? Sal gele têne kuştin. Ê baş e tu çima hatî nexwe tu xwe li ser serê Êzîdiya ji bona keçikê şerîf bikê. Ma kitêba Êzîdiya de heye divê Ma kitêba Êzîdiya de daniye gotiye kuştina keçika helal e. Di kitaba İslamê de daniye ricm û celde helal e. Babuş babuş hingî Êzîdiya ew keçike kuşt. Bilûka jî. Ya tê herê werê tê herê werê. Ê bîce cewaba min bide. Babuş ne bo Êzîdiya te kuşt. Migo Migo. Ê. Navê te navê te çi bû navê te? Navê min Xalid e. Ramo Ramo. Xalid bin Welîd. Ê. Migo. Niha mişter got yan te ji me fêm bike yan jî tu ji min fêm nakî. Niha mişter got dînê İslam dînê İslam nakim tu behsî dînê min bike şinîke êkiş Almanya Darra ya gawad. Brake kerdox maf qelan. والله Neket ev ev ji qewmê ez benî û ez xulam bû. Rêj qewmê ez benî û ew xulam in. Ev ê ku xebera dikin ew exlaqê we ew lone. Mana. Kuro. Ê mey başûr hemû Ne hemû ne hemû camêrê nava nena. Not yûlo ne niza çima. Ya bo ya bo ha Kurdistan çêbû. Ha Kurdistan çêbû Kurdistan bû dewlet birakê min bi vî fikrî û bi vî exlaqî qehreban Êzîdî ez jî ez ê bibim misilman. Te fêm kir. Ez jî ez ê em ser dînê Mihemed Xwe ew li vê digerin. û ez jî ez ê em ser ometa Mihemed û ez ê şehadeta xwe bi navê Mihemed bidim. Ha Kurdistan Bi Xwedê bi piştî vî ez exlaqê çav ez çêbû. çav va eşkala dikim em melam ji Kurdistanê ji binî Ro feqîra qutbê bi rastî Kurdistan jî ji te dibêjim. feqîra Kurdistanê Xwedê mala te ava kir û heta niha Kurd di rîba Selahedîn el Eyûbî din. Heta niha di rîba wî din û vê cewera Were vê ceş Kurda re bid fêmkirin û wer Kurda bihêl bi. Helebçe Helebçe li hêla we ye bi navê ayeta Quranê wilo li serê we kirin. Kurot heqê Bi wan navê de enfalê çilo çilo innel enfale lillahi we rasûlî. Di heqê wan de bû di heqê wan de bû. Ne ne zanê ku sed enfalî bêne ser we ane xelas xwe ji hew hew naxin. Dev jê naberdin ya xêr zehmet e. Di kuro di di heqê wan de bû lo belkî ew kêf xweş in bi vî tiştî heyra. Erê erê Bavê erê. Michael Bavê Michael kerem ke. Rabe vê ceb zatotikî zatotikî Daişî ji Xwedê re nelazim ez rabim saetkê bişelim. Bavê Michael êvare te bi xêr bilbilê Rojava. Aha ser çava siva bi xêr silavê ji we giştare. Xeyo bera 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 wilo di hişkbûna xwe de dimênin. Ser serê min deqakê Çawa birakê ye kerdox baş e. deqakê tu xêr. Birakê min başim saxbê tu çawanî bavê Michael. Baş in tu sax bi. Tu zanê ji xwe miletê Kurd qirka me jî werimandî û em dikin û nakin fêhm nake. Em ayeta te dî gelek derbî ez ayeta ji wan şîrove dikim û ayetê ge ez şîrove dikim yanî ne Camiat el Ezher û ne şiyûxê ê Siûdiyê zanin çi manya ayet yanî qesda ayetê manya ayetê çi yê. Ew ayeta ewa te aka go te dî ayet me gelek hez kirin aka te dî neçe min bes ez zanim. Ewa te dî te go innema cezau lezîne yuharibun Allah ورسوله ويفسدون الأرض نه فسادا فسادا في الأرض ويقطع أيديهم وأرجلهم خلاف تزاني أف آيات جكير هاتي يعني أف آيات بالذات جبو چه هات تزاني گرگ مرز زاني أف آيات جبو چه هات تدي ئەوە دبێ ويسعون في الأرض فسادا آيەتێ بخون ئاەت نەجەم من تدي تکارج مر بخونه ويسعون في الأرض فسادا أن يقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف بەری گشی ئەv ئاەت هاتی ji ئینسانê ê Silman re a yekemîn ji ئینسانê Silman re gotî ew însanê Silman ew ê ge ne bi dînê Îslamê bi girêdayî be yanî ne bi dînê Îslamê bi girêdayî yanî wek dibê gelacê û fesadê yanî fesadiyê dixe nava milet gelacê dixe nava milet yanî wek nimêja xwe nake rojiyê xwe nake zekatê nade we yes'ûne fil erdî fesaden en tuqta eydîhum we erculûhum min xîlaf yanî gerek nigê mesela ez ê bêm destê ê rastê û nigê çepê jê bibe te dî bi wî hawî îca li wir Cezâ'u lezîne yuharibûne Allah ve resûluhu yanî kî herba Resûl û Allah dike kî? Te dî gava ev kurdana tên nîqaşê dikin gava te ayetê dixwînê te dibê çi baş e yanî te lê bine evanê ge şerê Resûlê Xwedê dikin ew şerê wan dike. Bera ji min Ferhad bêj. Hemed û Hemiçikî ê ku xeberkê ji dînê Îslamê re deyne pêşî Êzîdî û pişir Kurdê Ne Kurd, piştir Îslamî. Ez nabêjim Kurd ji ber ku çavê min de ne Kurd in jî, Misilman. Ez ê bêjim wan Misilman yaxî. Pêşî Êzîdî û piştir Misilman. Ê ku xebera bide ez ê ji sefhê bavêjim. Û Dilgeş Reşîd û ji we hemiçka re bêjim birako. Ez ji we hemiçka pêşî Êzîdîya re bêjim. Ê ku xeberkê bidê ez ê wî qut bikim. Kerem ke birakê min kerem bibora. Ewanê xebera didin ew nizane. Eyca tu zane ev Kurdê evê ger nizanin Quranê bixwînin. û gava tu ji wan re şîrove dike tu dibê vay bi vî rengî di Quranê de ye. Ev Quran eva te dê eva te aka got ew xisûsî hatî ji Silmanê ê ge ne bi Silmantê ve girêdayî xasten ji bo wî hatî yanî gotî evanê ge ne bi dînê Îslamê ve girêdayî yanî şerê Îslamê dikin yanî şerê Îslamê dikin. Yanî te dê ew wayê û kî şerê Îslamê dike kî te dî li harbûna rah we resûlû heçê kesê te dî ge Silman jêr dibêje wer biv Silman û divê na e nabe Silman te dî heçî kesê ge nabe Silman eşheda xwe bi Mihemed nayne ew şerê ê pêxember dike. Yanî ne wele me rakirî selah û em hatine ya rakirî xencerê ew me rakirî demançe ew bi ser Mihemed re sekinîne û em dikin fîşekê berdinê. Yanî ew em dikin derbekê lêxin. Na ne wayê. Bera xwe yanî ew xweşik zanibin yanî Îslam ne wayê. Ê şerê Mihemed dike yanî ê yanî gava ge bi eşheda xwe Mihemed nayne Ewana şerê ê Mihemed dikin. Tedê ew Sûret el-Fetih yanî gotî qatiluhum heta yuslimûn. Eveya li Efrînê û Kobanê wan tebiqand. Yanî tê wê maniyê yanî miretê ê Efrînê yanî ne bi silman e. Dibê şerê wan bik. Li alîkî di tedî ew dibê yanî evê heçî bi ayetê me dikefirin, bi ayetê me dikufirin, gerek em wan biselibînin. Yanî bi ayetê wan dikufir qesda wan yanî xebera ji ayeta er dide yanî dibê tu fîl van ayeta bin na yanî dibê gava ê bi ayetê me dikufir yanî yanî baweriya wan bi ayetê me nayê qesda wan yanî yanî wek ez ê bim baweriya te pê nayê yanî mana tu tu pê dikufirê yanî gava di Quranê tu dixwînê tiştekê û gava ew difesirînin tişkî din e. Yani tizane ewana enne lezîne keferu bi ayatina en yuslubu. Yani yani li vir dim ê divê bi ayetê me dikufirê bes gava ge yek nizan bi jê fêm ne wê wellehî qey ev xebera ji ayetê me dide. Başa mamosta mamosta bila xwe ji ayeta veka. Di çavê te de Kurdistanê çêbibe yan çênabê halok bî aqlî? Yani de bi nerîna me. Mamosta qutbir lêxe qutbir. Na na Kurdistan mustehîl Kurdistan çê bive û ge Kurdistan ne ez anka dibêjim hîn emrê min şeş heft salî û deh salî yê ez dibêm min digo ge Kurdistan çê bive û ge ev ereb û ew ji Kurda hez bikin û wan qebûl bikin birayê xwe eslen anka zimanê Kurdî jî gerek tune biya. Zimanê Kurdî wê tune biya û ev şerê vê taliyê rast Kurd tên kuştin te'der wan tê bes ge ev Yani şer fikra tune te biya. yani fikra te go misilman dilê xwe ji Kurda re vekin û misilman deriyê xwe ji Kurda re vekin û misilman bêjin rast e Kurd birayê min e xwedî dewlet in û heqê wan bibin xwedî dewlet. Yani Ha. Kurdê zimanê Kurdî jî bavêjin û Kurdê Kurdatiyê jî bavêjin ê bidin bes û Îslamê. Vêce ez xwazim vê tiştî ji te re bêjim. Ez xwazim vê tiştî ji te re dewdeh birakê bin mamosta mamosta te ji mamostê xwe bêjim. Kurd bêyî ku bên qebûlkirin. Kurd bêyî ku heqê wan were qebûlkirin. Kurd bêyî ku îtîraf bi wan were kirin. Kurda misilmantî li ser xwe ferz kiriye û sêr bê Kurda misilmantiya xwe nadin bi kurdîtiya xwe birakê min. Bêyî vî tiştî. Vê coxta ku misilman îtirafê van bikin ê çilo ji bîr nekin zimanê xwe. Edetê xwe ji bîr kirine. Teqalîdê xwe ji bîr kirine. Diayê xwe ji bîr kirine. Erê. A baş, tu zane a li salhê Kurda gava darê ê ê zorê li ser serê wan û şerê wan dike ew ji Kurda re baş e. Lê ino ge wan wec bida Kurda û heqê Kurda bida wan niha Kurd giş simêlkurkirî bûna û rîdirêj bûna. Yanî DAIŞ, gi DAIŞ yanî DAIŞê ê gi xetîr. Yanî Kurdê gişê bi wî hawî bûna. Lê ino tu zanê gava ge ê Kurd silmatiyê dajo otomatîk zimanê wî diherê, kultura wî diherê, rengê wî tê guherandin, şiklê wî tê guherandin. Yanî dibê yanî anka tu lê bine heçî kesê bige bi dînê îslamê bi girêdayî Tirkiyekê wan nere mihecebe, muneqebe, tedî yanî tu lê nere tu ê wan û ereba ji hev nas nake. Yani tu lê dere eynî tev yanî fesala ereba yanî. Bavê Michael em hatin dawiya ewa xwe birakê min gotinê xwe talî xwazim tu bêjî. Gotinê talî silavê me li we gişa hene û tedî em yanî wek gotî em ji wacibê me yî tedî em dibêjin. Û em ji van Kurdê xwe re tedî nîvê pir edrekizîm ser Kurda û gava ez ayeta şîrove dikim em dibên gava ge ti ji ayeta fêhm nake gava ti mer gargal e wek ti hûn birayê qehremar gargal ew hûn carna mir jî gargal in û ti ji dibê ez ji Quranê fêhm nakim ez nizam Quranê bixûnim wekî ge ti nizani bixûni gudariya bik gudariya bik û bipirs dûra. Ji xwe re bipirs bê wele gelo birayê qehreman ev gotina got rast digot wele ne rast bû. Yanî gerek ne yanî têkeve wecê te û bê wek evê aka hatibû û digot tu DAIŞ i. Yanî û dûra ew dibêj dibê ez cahil im û ez nizam Quranê bixwînim. Ê goro tu nizam bixwîni gudariya bik. Gudariya bik bê em dibên çi? Em ji ter ayetê difesirîn. Em dibên ji bo çi hat? Yanî tu zanê Wek wê rojê ez yekî kurd dipirsim, ez bêm gava ayet dianîn, tedî ala esas wehî dadikeve. Ayet dihat, gelo ayet berî ge tişt çê bive ayet dihat wala piştî tişt çê dibû ayet dihat? Got na berî tişt çê bive ayet dihat. Ê min got na ne rast e. Min got lê ino ez karim ji te re anka çend ayeta bînim. Ayeta gava Mihemed çû jina lawê xwe bir, tedî Zeyneb, Ewil bir dilê wî lê xerab bû got Subhanallah muqellibul qulub yanî dilê wî hat guherandin û yanî tedî dil dil bijiyayî çû got lemma qeda zeydun minha wetera zewecnakeha yanî ew li wir wa a tedî meriket Uhud dîsan tedî piştî tim tişt çêdibû Neh ayet dihat. Ê min ji wê rojê jor got ê ne cahil in nizanin. Nizanin ji wî were yanî wek bi xeybiyata zanin. Weke inu Muhammed yanî ji pêş dizane. Gelek spas mamosta, gelek spas ji bona te, çavê te maç dikim, silav û rêz ji bona te. Ser serê min, wala Mehmûd Mihemed min xwest ez bigirim, ez ê te jî bigirim û piştre xatirê xwe ji we bixwazim. Birakê Kerdox tu li ser xetê yî newlo? Erê birayê min. Belê. Mehmûd Mihemed Mehmûd Mihemed min kamîra ji te re şand. Mehmûd Mihemed Birakê Mehmûd Mihemed kamîra Bi soz dîsa ji min re demê binivîse ji Qamişlo me ez ê ji te re bişînim. Qesûrê gilkî gilkî efo bikin ê ku em derbas nekirî çavê we tev de maç dikim. Birakê Kerdox tu jî karê xatirê xwe bixwazê rihê min. Ez ê xatirê xwe ji te xwazim û bi Xwedê îşê me zehmet a. Kurdistan ev tiştê Efrînê û Şingalê û Kobanê ber çavê me bû yanî ne hedasê kevn in. Ne tiştine kevn in. Tiştine li ber çavê me jî çêbûne me aqil jê nagirin. Kurdistan zehmet e heta ev xayîn û ev bêaqil di nav me de hene. Dijminê me jê hatiye, dijminê me bi sal û zemana xebitiye, ev kitêb çêkirine, xwe nezimandine, serê me şûştine û heta ku em heta ku em dijminê xwe bibînin bira ji xwe re Îşê me zehmet e, em nikarin tu Kurdistana ava kin û em nikarin tiştekî bi ser xin. Ma ya ya mucîzek çêbibe ya miletê me bixwêne ji xwe re fêm bike. Ne hewceyê xwendinê tiştê li darî çavê me çêbûne jê aqil nagirin. Bi Xwedê ne ji wa şervanê me bana belkî niha Kurd nemabana. Belkî niha Kurd nemabana. Gelek gelek spas ji Va mînê xweş û hol hola Tawusî Meleke û hol hola Xwedanê Rojê ye. Gelek spas mamostê hêja û delal gelek spas dîroknasê miletê Kurd kerdox çavê te maç kim. Birayê delal xwişkê hêja mixabin û sed mixabin ez vê ştexaliyê bêjim Kurd xayîn ketiye. Kurd bûye xayîn. Kurd xayîn ketiye li edetê xwe. Kurd xayîn ketiye li teqalîdê xwe. Kurd xayîn ketiye li bav û kalê xwe. Kurd xayîn ketiye li axa xwe, li çanda xwe, li hunera xwe. Ew qewmê ku li axa xwe xayîn bikeve ji bona Allah kî de. Ew qewmê ku li bav û kalê xwe xayîn bikeve ji bona dînkê, dînkî ku şeref û namûsa wî li darî çavî pêlêkê. Ew qewmê ku li çanda xwe û hunera xwe û li xwîna cangoriyê xwe ku hezarê sala ku bav û kalê wî xwîn rijandine li ser wê axê, li waqa tişta xayîn bikeve û hemiçkî bi qurbana dînkî bike û bi qurbana mezhebkî bike. Qurbana olkê bikê, qurbana pêxemberkî bikê, zanibê ew qewm ne layiqê ti welata ya û nabe xwedî welat û ti cara jî ti welata bi ser naxê. Helbet miletê Kurd musteheq e ku ebîd bimîne. Helbet miletê Kurd ne musteheq e ku bê xwedî dewlet û xwedî welat. Ne musteheq e miletê Kurd ku ala xwe di nav ala de rake. Ne musteheq e miletê Kurd ku ew jî bibe xwedî hêz û bibe xwedî wicûd û bibe xwedî keramet di nav dinyayê de sola wî jî bikeve nav sola dinyayê û alemê. Miletê Kurd layiqê ebûdetî ye û ê ebîd bimîne û miletê Kurd bi vî aqlî ti cara nabe xwedî welat û ti cara nabe xwedî dewlet û dewleta Kurdistan bi ser navê Îslamê ti cara nayê avakirin û bawer nekin ku bi vî aqlî û di vê rewşê de û bi vî fikrî ti cara ûn layiq bin ûn misteheq bin yan jî ûn karibin welatkî li hev diragirin. Ji ber ku Îslam serê we de hatiye çandin. Fikrek îslamî di serê we de hatiye çandin ku ûn dînê xwe û ola xwe îslamî ku we ji xwe re kiriye ol, ew we hesab nakin ji xwe re lê we ew ji xwe re kirine ol, we xwe kiriye ebîd ji we re, ti cara edet û teqalîd û çand û hunera kurdî û dîroka kurdî qebûl nake. Ev 1400 sal ku miletê kurd bi navê îslamê pê lê tê kirin, şeref û namûsa kurda li eswaqin de xasa tê firotin, heger êzîdî be û heger ne êzîdî be elmuhim ku navê kurd li ser be. Ji ber wilo jî ez dibêjim heta hûn xwediyê vî aqilî ne, heta hûn xwediyê vê fikirê ne, heta hûn xwe dikin rêberê vî dînî, ev dînê ku îtirafê xwe nake bawer nekin hûn çav li Kurdistankê bikin hûn bawer nekin hûn ala Kurdistanê li deverkê hûn hildin hûn hencem Xwedê jî Xwedê ji we bipirsê ê bê hûn kî ne? Hûn ê bê em Kurd in. Kurd kî ne? Ka welatê Kurd a? Ka axa Kurd a? Em bê ax bûn, em bê welat bûn li wê dinyayê. Mana wê rêya we li wê dinyayê jî nine. Silav û rêz ji bona her biraderkî ê go qebûl bike û ê go qebûl neke jî ber serê xwe li hê têxê, ez dibêjim bimrê xaîn, bimrê xwefiroş, bimrê her kurdekî go axa xwe, welatê xwe û şerefa xwe û namûsa xwe û kerameta xwe bike ebîd ji Allah kî re Allah kî go bi milyona û yan bi milyara xîlala 1400 salî ku însan li ser rêya wî Allahî hatine kuştin û ser rêya pêxemberî wî hatine kuştin. Silav û rêz ji bo nawe û ji bona şervanê Kurdistanê û ez dibêjim wexta min got silav û rêz ji bo nawe ez behsa bes ê şerîf kim. Ez ne behsa ê xwefiroş û Daişî û Îslamî û ê ku bêjî ez misilman im jî silav û rêzê min jê re ne. Bes silav û rêzê min ji wî kesî re heye, ew kesê ku bêjê ez Kurd im, ez Kurdistanî me û şeva we tev de bimîne xweş.